Emer ağaye, Emer swarê bahînê. Bextê girê da Emer li vê bejnê ya. Rextê girê da Emer li wê bejnê ya. Dayka te gorî Emer neçe bi tenê yo. Dayka te gorî Emer neçe bi tenê yo. Wê bên pêşa te Emer swarê Romê yo. Wê bên pêşa te Emer swarê Romê yo. Bejna te blinde Emer take gozeyo. Rihana şine Emer ber pencereyo. Bejna te blinde Emer take gozeyo. Rihana şine Emer ber pencereyo. Dayka te gorî Emer neçe bi tenê yo. Dayka te gorî Emer neçe bi tenê yo. Wê bên pêşa te Emer swarê Romê yo. Wê bên pêşa te Emer swarê Romê yo. Şerrê Zuzana Emer bazê dîwana. Şerrê Zuzana Emer bazê dîwana. Gula civata Emer li ser odeyo. Gula civata Emer li ser odeyo. Dayka te gorî Emer neçe bi tenê yo. Dayka te gorî Emer neçe bi tenê yo. Wê bên pêşa te Emer swarê Romê yo. De te bikujin Emer bi xencerê yo. Heta xweş roj baş siba bi xêr temaşevanê me yê hêja bînerê me yê ezîz hûn bi xêr hatin ber ekranên TRT Kurdiyê dawiya heftê têr û tijî bi dengê Hîkmet Tunç bi muzîka Alî Kil dest pê kir. Hûn çawa ne rewşa we baş e gelo dawiya wê heftê çawa derbas dibe? Em ê li vê derê seranserê du saeta Sohbeteke xweş û muzîkeke xweş bi hevdû re derbas bikin. Em ê bibin mêvanên mala we. Helbet hûn jî karin bibin mêvanê stûdyoya me. Bi pirsê xwe, bi hêvî û daxwazê xwe, bi silavê xwe hûn dikarin peyama ji min re bişînin. Ez ê nimra me ji we re bêjim, 0506 657 53 62. Bi vê nimrê hûn dikarin ji min re Hêvî û daxwazê xwe û pirsê xwe bipirsin. Hê îro me li ser çi bisekinin? Me doh jî behs kir. Me li ser perwerdeyê bisekinin. Lewra di jiyana me de perwerde çiqasî girîng e û zarokê me me got pêşeroja me ne, ciwanê me pêşeroja me ne. Sibe di sibe em ê êdî em ê herin bal wan e wisa ew ê bibine îroya me. Ji ber vê jî çiqas girîng e divê em li wan xwedî derkevin. Ji bo ku bêtir pêş bikevin, mekteba xwe, perwerdeya xwe baştir bi ser bikevin. Em ê behsa hinek Em bêjin formulan bikin. Mamosteyê me, mêvanê me yê hêja Mamoste Erdal Sal li vê derê ye. Ew ê li ser hem xebata aliyê sayîsalê bisekinê, em kîjan şaşiya dikin. Lewra zarokê me, ciwanê me em piranî ji wê dersê, ji dersên sayîsalê ditirsin. Em ê li ser wêna bisekinin bi taybetî û di perwerdeyê de divê em çi bikin? Wek hûn jî zanin êdî Wezareta Perwerdeyê jî hinek guherîn pêk anîn. Em ê behsa vê yekê jî bikin ku heya pola çara ji wir şûnde wê azmûn tune bin. Di lîseyan de êdî di sinif de dîse wek tekrara wê dubareya wê wê werê kirin. Ev jî dîse yek jê bû. Her wiha ya dawî jî ku şevî dî hat diyarkirin di em bêjin rojnameya fermî de jî hat weşandin. Ji vir şûnde hem li lîseyan hem jî li em bêjin mektebên ortaokulê ew ê azmûn wek Cê em bêjin hevdem werê kirin an jî merkezî sîstem wê werê kirin bi pergala navendî wê werê kirin. Em ê yek bi yek behsa van jî bikin. Perwerdeyê dî çawa baştir dibe? Ez qet wê nedim sekinandin. Mêvanê min li benda me ne. Ser taştê belkî hûn taştiya xwe amade dikin. Efiyet û noşî cana we bê em bêjin û em dest pê bikin. Alî kel tu bi xêr hatî ser sera ser çava hatî destê te sax bê. Mala te ava. Hîkmet Tunç tu jî bi xêr hatî careke din. Bi dengê xwe yê xweş te em kêfxweş kirin. Te ji Emer Begir te wisa peyamek çand ez bawer dikim. Erê birayê min jî ji bo Emera teva birayê min jî parêzer ew jî li Stenbolê ye min got. Ê baş em silavê xwe ji hemiyan re dişênin. Me sibeha wan xweş kir em bêjin ne wisa. Ê baş e bi destûra we ez ê berê xwe bidim mamosteyê xwe. Mamoste tu bi xêr hatî. Mamoste Erdal Sa ser sera ser çava hatî. Ser çav neşê ser serê we ser çavê ser gulav înşallah. Belê, destpêkê de em dixwazin hinekî we nas bikin. Me got em ê îro behsa alî hinekî bêtir li ser sayîsalê bisekinin ya. Ez bawerim sayîsala we qey pir baş e mamoste. Wele winî dibêjin, ez nizanim de öğrencê me sevî me em hinek wê nas bikin, ka hûn çi karî dikin, hûn çi îşî dikin, em ji li gor wê nayê de em ê berdewam bikin. Înşallah, înşallah îzna Xwedê be. Navê min Erdal Sağ e. Ez jî Mêrdînê me, ji Mêrdînê Dêrika Çayê Mazî em dibêje. Ê baş e tu jî hemşeriyê me. Hemşeriyê me erê. Ê baş e em ê îro em ê di Mêrdînî bikarbine Hîkmet Beg. Erê. Alî kî jî aliyê Mêrdînê ye esasê jî. Tu biçek xwe digênê Mêrdînê em ê. Ê baş e ew jî nêzî me ye. Batmanê çêbû me ez jî Xwedê em Batmanê dayê dinyayê. Em Batmanê mezin bû nêvî henê tu zane Batman û çî. Wî çaxî qeza me bû, wî çaxî jî ji Sêrtê mestir bû. Belê. Batmanê wextê qeza me bû, vêga jî Sêrtê mestir e ji xwe. Aynen wele. Ji xwe em bijin Batman jî cihekî em ku wilo bi kurdiya xwe, bi zimanê xwe çawa lê xwedî derdikeve cihekî pir baş e em bijin. Ê hemû bajarê me baş in, em ji hemû bajarê xwe hez dikin. Aynen were, aynen were. Kerem bike mamoste. Erê. Ez jî xwe Dêrikî me, Mehmûdê eşîretî me jî. Ez gelek silavê xwe ez Aydin Ayaydin, Derya Ayaydin dikim ez. Ew jî însanekî pir değerî ne silavê xwe wan dikim ez. Îro em ê ji bo geda bêjin. Sibê xwedê bê erê mêtev vedibe. Em pir hêjan nînin, em giş werin hem zarok, hem dê bav, hem mamoste rolara erê sornek cano hem sorun û hem jî tiştê xweş derkeve pêşiya me re. Amîn înşallah saleke xweş ji bo xwendekaran, ji bo mamosteyan û bi taybetî jî ji bo malbatan Em bêjin sala perwerdeyê ser xêrê bê ne wisa Belê erê serê aynî were aynî were. Tu zane xoka min oryantasyon sürecek wê heye. Ev oryantasyon sürecî çar salî dibigire heta şeş salî ev dewam dike. Hinek mesela dihere kreşê çar salî dihere hinek dihere mektebê birincî sinifê şeş salî dihere. Roja inca ê çar salî diherin van gedena Sornê can û hepkî derkevin hem dê bav dişxulin. Tu zanî aliyê me kurmanca Batmanê işte Mêrdîn işte Sêwerekê Diyarbekir Urfeyê. Tirkiya me pêk fazla tune ye. Bavê me erê belkî Tirkî zanî bi mesela bavê min rehma Xwedê lê be heta lîseyê xwendiyê cam hîç nexwendibû. Malê em kurmancî dipeyvîn ma tabatê em kurmancî dipeyvîn. Ji bo werê Kakê me, pîrkê me, çevra me giş em kurdî dipeyvîn, diqaqifîn. Înga em diherim mektebê sorun derdikeve. Çawa sorun derdikeve? Ez vêya bêjim ez ji xwişka xwe re. Sorun öğretmen mamoste kurmancî nizane. Rast e. Înga kurmancî nizanibe em ê xwe çawa îfade bikin? Têkilî yanî îletişim pêk nayê. İletişim sorunî derdikeve ji wira de. Ew îletişim sona jî heta salekê, du sala, sê sala can û çar sala jî winî derbasî dibe. Rast e. Ji bo werê em dixwazin kî dê bav gede berî her meytebê, gede bişîn meytebê, geda bişîn meytebê em. Yani dema diçin ew jî nizanin ne Tirkî ji xwe ne wisa. Erê ne Tirkî zane. Mamoste û xwendekaran de em bêjin. Erê. Ji ber vê yekê jî hinekî pirsgirêk derdikeve. Erê aynî were xwe min. Em jî dixwazin kî malê ava. Yanî ji ber wê jî em dixwazin têkiliya di navbera hem malbata û mamosteyan de bêtir be ji bo ku fêde bêtir li zarokan bibînin. Aynı were, aynı were. Yani çünkü ew zarok dibe ku fêm nekin, dibe ku mamoste wan fêm neke. Ji ber vê jî vê têkiliyê divê malbat birêve bibe. Rast e, rast e. Hinga zarokê me ne baş e mişê mektebê kir dê bab muheqeq dê cem gedê xwe binin. Belê. Çünkü hîna gede ne, çar salî ne, şeş salî ne, dişûn em diherin derekê em afalamiş dibinin. Em nizamê her derê mesela ezana hatin vira heta qonumê mere nizanibî jî me ninka wer vira ne were. Ê gedê hûrî hîna çar salî tu dihere ji okul pir pir mezin e tu zane kantîn heye ne sinifeke deh sinif e mamoster hene. Ne de ne gede ne belkî 20 heb 30 heb 40 heb gede hene eynî sinfê de ne wira hev dibîne. Ji bo we rê gede jî dikeve stresê. Divê eceba can bavê min tenê bihêle ez ê vira tenê çawa bikim ji tir çê dibe. Dê bav jî ew jî endîşelî divê eceba ya gedê me wira bigirî nesekine ez ê çawa bikim ez ê. Ev jî sorunek mezin e. İnşallah zaten sibê metev vebe wê Xwedê bêerê. Ez derxwazê ê me dibêjim ez. Hingiya we roja weşand mektebê gede win tava gedê xwe bin. Cem wan. Cem wan bin. Ji xwe Ya ji ber dê vê ya bav. Ji ber vê ji bo em bêjin birinci sinifa û anaokuliyê ev hefteyeke wek oryantasyon Erê oryantasyon sürecek heye erê. Ji bo ku hîn bibin wisa Aynı were aynı were ê roja pêşî mere semer du saeta bişînê roja sêya mere çar saeta bişînê roja pênca mere şeş saeta bişînê were yavaş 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 mere gede bira alışmış alışma sürece çê bibe erê hîn bibe. Ji bo were jî gede dê bav sürekli çavê wan ser be. Eva me tam gedê xwe teslîmê mamoster kir. Nebê me wira tenê bihêle me re ji wira derbas nebe nere cihekî din. Heta hewşa mektebê bi merekane merekane kantînê bisekin wira wan de na. Heta ew gedê me re hîn wira bibe. Hînî mamosterê xwe bibe, hînî hevalê xwe bibe, hînî mekteba xwe bibe, ortamek nû ketî ortamek nû kêfa wî bira cî be. Ji bo warê hinek însan jî hene mesela gedê hene ne heftakê, du hefta, sê hefta problem derkeve jê re. Ev jî di çend salî de ev problem derdikeve mamoste yan ev problema ku nikarê hîn bibê, nikarê dev ji dayika xwe berde heya çend salî dewam dike? Heta çar salî. Mesela çar salî mesela hinek pîrekê me dişxulin. Ê bav jî dişxule, ê çi dike? Du salî, şê salî dişîne qireşa. Ê dişîne qireşa hîna hîntir dibe. Ama hîç mere neşandibe. Mesela mere alî gunda be ve tu zanî dê bavê mere mere nere. Hîç narimê te be, hîç qireşa nabîne, ortamê nabîne. Tu bîrê den tu dişînî mektebê tu, tu dikeve ortamekê kes tune yê. Naskirî kes tune ye û öğretmenê te jî eynî zimanê te napeyve ew sorun e. Soruna pir mezin derkeve were. Ji bo were dê bav pir yükümlüye pir pir fazla ye. Yani di vir picekî barê zêde dikeve ser milê dê û bav yani malbata em wisa bêjin em wisa. Malbata erê. Bi taybetî ji wek we got li aliyê me ziman pirsgirêk e, hevdu fêm nakin. Belkî dîsa li bajarê mezin ev pirsgirêka wisa mezin tune bê. Mezin tune ye erê. Zarok fêm dikin ji xwe. Dayik belkî ji wan re bêje tiştek nabê, mamosteyê te ye, dikare pê re biaxivê. Lê li aliyê me ev pirsgirêk bêtir derdikeve. Ne wisa ji bo vê hînbûnê, vê heftê ji bo zarokan biçek zehmet derbas dibe. Erê pir pir zehmet e. Em zanin kî min xwe min ev zehmeta kişand. Du hepsebiyê min hene. Roja pêşî me şand nedisekinî digot em naxwazin mektebê naxwazin mekteb pîs e. Em ê tenê vira me çi bikin em ê kesekî me ne vira tune ye. Çima hûn ê de ji me berdin? Qey hûn ji me hez nakin? Hîna gede ne. Din cihekî dî ne wisa Erê erê erê. Ji dilê me re jî dişewite me re jî naxwaze mektebê tenê bihêle. Me re jî dibê ya dayê min ya da qîza min ev der mekteb e mecbûr e tu hevalê te çêbibe. Erê em ê hevaltiyê te bike de. Heta zemanekî ye. Ew jî heta du salî, sê salî, du sal, şeş salî şûnde artık de ev zaroka sosyalleşmiş bibe. Deke nav însana tişa bielime. Em dê motor gücü, motor gücü de gelişmiş bibe. Deke nav hevala, nav însana peyva wî xweş bibe. Tiştê nû bielime. Ji bo warê gede aile pir xwendevanî be. Pir zanibe. Ne yazıkî aliyê me mesela dê bavê me re vê qonyê de pir pir muhîm e. Qede sürekli pirtûka bixwîne. Çocuk gelişimi çawa ye, gede mere zarokê xwe çawa minere, mere çawa bişîmê te bê. Sürekli gede çavê mere ser van gedena bi. Yani em wa hey ji wan hebin, em bi xwe bi xwe jî perwerde bikin ne wisa mamoste ev jî giring e yanî ji bo dayik û bavê me gelek jê bi tirkî nizanin, Belê. gelek jê xwendina wan tune ye. Belê. Hinekî jî divê em bi xwe jî pêş ve bibin êdî ne wisa ev dem demeke wisa ye wext Belê rast wisa e. ye yanî. Rast e rast e. Zaten en büyük sorun zaten ev en büyük soruna me em Tirkî nizanin. Tirkiya me pir ne baş e. Înger nû destevê mektebê dikin gedê me gerçekten sıkıntiyê mezin dikişîne. Ew ê bielime hîna Tirkî hîna zê te fehm bikin mamoster hîna ez ê dersa zê bielime ez ê. Hîna ê toplama bielime, wê çıkarma bielime, wê herfa bielime hîna feqîro nizane Tirkî. Rast e. Nika bê ez bê hela derkevim wela ez birçî bûm, wela bê serê me êşiya, wela wela bê nizanim ez ê her lawa bû. Ev jî sornek mezin e. Veya hevalekî wî te'de lê kiribe veya tişekî bixwaze derdê xwe îfade bike. Înga mere Tirkî nizanibe pir sornek pir pir mezin e yanî. Ê rast e. Peki mamoste mesela em dibêjin ya ev bar dikeve ser barê malbatê lê mamoste jî piçekî barê wan jî divê hanê ew jî wî barî bigirin. Hinekî bi zarokan re belkî eleqedar bin, bi lîstikan yan jî bi em bêjin hin riyên dî bêlin ku ew hînî mektebê bibin. Li vir çi bar dikeve ser milê mamosteyan de? Erê. Ji bo we re dê bav berî em bişînin mekteba özellikle me re namekê yaz bike. Bêgedê me re wele işte ji vana hez dike, ji vana hez nake, ji vana tirse, vana ilgi eleqeyê wê pir îne yönetmiş dibe. Ji bo we re qede me re bişînin jê re. Ew jî zanibe kê çawa öğrenciyek potansiyel hatî cem wî öğretmî wî mamosterî. Ji bo we re berî wê qede me re her mektebê jî me re mektebê jî bîne hêdî hêdî me re mektebê jî hezkirin bide. Mesela vayê du roberê sê roberê derketine çarşiyê sûkê jê kitab kirî jê qelem kirîne jê sêgî kirîne teva wî zarokî me re derkeve çarşiyê ew ê kêfa wî bê wê. Bê yaw ena zinda vay diherim mektebê ew ê kêfxweş bibe. Haziriyê dikim ez erê bin mejiyê wî de ew ê mekteb ew ê şekillenmiş ve wê. Ji bo were wê çaxê sıkıntiyê dernakeve. Ama ama ez rabim berî kitaba, berî qelema, berî deftera dernexim çarşiyê wî. Ez direkt bibim têxim mektebê. Mektebê lê min her kes dora wî tune yê û naskirî kes tune yê. Were ew ê hebkî sıkıntiyê wî çêbibe wê. Yani sıkıntiyê xwendekaran wê çêbibe. Nika îfade jî bike erê. Dema em bêjin bi hev re derketin ev ji bo zaroka wek şexsê wan jî êdî hêdî hêdî xwe nas jî dikin ne wisa mamoste? Belê belê. Yani dema malbat ji wan bipirsin em çi ji te re bistînin em bi hev re bistînin ev ji bo kişisel gelişma wan ez bêjim ev ji bo wan jî baş e ne wisa mamoste? Erê pir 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 lazim e. Zaten em dibê özgüven öncelikle zarokê me gede mere wan değerli kılmış bike. Her tiştî wan peyve. Sohbet bike, wan re bilîze. Yani em fikrê wa bipirsin, Fikrê wan pirse, erê. Erê, eynî were yê xwe qem. Ê belê mamoste. Peki di vê heyamê de, di heyama ku em bêjin heftê ewil ê ku hîn bibin, zarok bielmin, mamoste alîkariyê bidin, malbat alîkariyê bidin. Yanî em ji çi dûr bisekinin? Yanî wek malbat û mamoste jî em bi wan de hêrs bibin. Dibe ku hin zarok gelek bigirîn, nesekinin. Yan jî nikaribin zû hîn bibin, nikarin uyum bikin. Li wir em çi bikin? Yanî divê em ji çi dûr bisekinin? Em xoka min gerte bir mektebê cano em tehdîdê hebkê fazla hez dikin. Mesela tu ner mektebê vay tu birakî mezin e tu çima nar bete ew hevalê te giş diherin mektebê mesela. Tu qiyas dike erê tu dike qiyas dike tu. Lê nere dibê ya hîna ez zarok im hîna şeş salî me veya hîna çar salî me tu çi ji me dixwaze? Rast e. Hîna ez fehm nakim kî. Cano jî dibê kî ez te nabim çarşiyê veya ez ji te re oyuncaqekê nakerim ez. Zaten tu wî dibiecînî zaten. Dibê ya agir heyê û tu re dibe çikê ji davî serê hîna alevlenmiş dibe erê geş dike. Zarok jî wê şeklî aciz dibe hîna pirtir têşê yanî. Hundirê xwe de mezin dike mezin dike mezin dike top dibe û sora jî sornê mezin derkeve. Ê baş e rast e mamoste. Yanî li wê derê dema ku ew sorun derketin ji bo em wan soruna ji meydanê rakin çi hewce ye li wir? Wira özellikle em ê Sûrîtî em ê zarokê xwe re me peyvin em ê. Tu çi dixwazî layê min? Layê min anê vira meytebe eva ê ji cem te me hîç netirse. Kengî tu min bixwazî jî tu karin min bivîne. Ez ê li vir bim. Ez ê vira bim. Heta tu ji meytebê derkeve saetekê bi du saeta bi ez ê ber derî bim ez ê. Mamoster kengî canê wî seqilmiş bû tu wî derxîn cem me. Mamoste ji bira haya wî jî hebe. Inga zarok seqirmiş û derkeş deve bira dê wira tenê rûnenê. Bira çi bixwîne? Pirtûkekê bixwîne, bira gasekê bixwîne, bira elîşekê çêkê, bira zanibe tişek dike. Hingî derket wira hemêza xwe vekir bêva yadê eva ez hatim ez he layê min tu xêr hatiyê eva ez jî hêviya te me ez jî va vî îşî dikim ez. Bede têkeve bin çika wî eva erê îşê camî jî heye demekî tişekî bitirsim tune ye. Ji bo we rêgede wira sıkıntî çekmiş naq inşallah. İnşallah em bêjin. Erê. Ê roja ewil a mektebê, siba roja ewil a mektebê Erê. wê her kes biçe êdî. Em Erê. bila çi bikin xwendekar? Hê jî çi hebin malbat li çi dîqat bikin? Malbat özellikle em dixwazin kî çi dixwazin? Min tam soru min fehm nekir. Yani sibe roja ewil e ya mamoste. Em ê zarokê xwe bişînin mektebê. Belê rast e. Bila ji bo ku ew pêvajoya zehmet em derbas nekin. Em sibe roja ewil ji bo mektebê çi bikin yanî wek malbat? Erê em ê kincê xweşik em ê xwe kin em ê. Em ê wek em der lîstikê wek normal rojeke em ê her mêtaba xwe mamosterê xwe em ê va hevalê nuh em ê tanişmiş bive û teva dê bav û mamoster heta îmkan hebe bi tun dê bavê me re giş wira bi teva hevde wira lîstikê bilîzê hêdî hêdî wê çaxê vê çikê wê hîna rehetir e wê rake ser xwe. Yanî mesela malbat pir bi ser wan de neçin baştir nîne mamoste. Çima ji bo ku zû hîn bibin. Em bêjin bi hevalên xwe re biçin. Mesela îla hewce dike ku dê dayik û bav destê wan bigirin wan bibin mektebê. Li gor we ev rast e yanî? Erê ev rast e. Çima ne ev rast e? Çünkü tu gedê xwe tenê tu ana tu nika bişînî zaten mektebê. Metropolê tu yaşamış dibe, tu gunda yaşamış dibe, tu şehre yaşamış dibe. Bir de tu dixwazî kî heta em dibê oryantasyon süreci hefta ku du hefta yî. Zaten mamoste ji te dibêje dibê îro du saeta bişîne, sibê sê saeta bişîne, hefta din dibê çar saeta bişîne. Ji bo re hêdî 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 tê pê hezkirin bide, hevalê xwe hezkirin bide, wê ortamê bivîne, wê wan şekilna bivîne, wê çaxê ew ê hêdî hêdî pê kêfxweş bibe û ew ê alişmiş bibe înşallah. Înşallah em bêjin belê sibe roja ewil a mektebê ye me got. Înşallah ji bo we, ji bo zarokê we, ji bo mamosteyê me hemiyan ser xêrê bê em bêjin. Em ê ji stranekê guhdarî bikin dîsa em ê li vir berdewam bikin. Bira Hikmet Bek ji me re bêje. Wextekî ez jî li kampa ez meelim bûm, ez xoce bûm. Zarok dihatin wê dirê yê ortaokul, lîse em bêjin, unîversîte dihatin. Hinek aile em bêjin Kampa me deh roje dewam dikin li Çeşme, li Kuşadasî, li Davutlar. Hinek aile hîç li wan nedigeran, zarokê xwe nedigeran. Hineka jî her roj li siboyê êvara li wan digeran. Bêjî kîjan ya rast bû kam wêran pirs. Yani ara tabii ki yani hiç weke gotî ku li wan negerin jî ne baş e û her roj jî li wan bigerin ne baş e. Her du jî ne baş e. Her du jî ne baş e. Her du jî ne baş e. Divê li wir em bêjin krî tiştek hebe yanî sinorek hebe sînorek hebe. Gerek pirsa zarokê xwe bikê tabii ki ama ne her roj yani ne her saet yani. Yani her roj bipirsê ew zarok nikare hînî hevalê xwe bibe. Qet nepirsê vê carê ji malbatê dûr dibe. Yani qene bê serê du roja sê roja carekê bipirsin baş e. Ê baş em jî stranekê guhdarî bikin. Ev helbest jî min bi xwe çêkir lê gewrê. Baş e wala ev du roje helbestê te me pir jê fêde dît û em pê dilxweş bûn. Gelek spas. Lê gewrêt gewran bûyî tu delala dilêm bûyî. Çend sal e li hêviya te bûm tu xeyala dilêm bûyî tu roniya çavêm bûyî. Çend sal e li hêviya te bûm tu xeyala dilêm bûyî tu roniya çavêm bûyî. Evîna min ji vir bar kir, hêlînek jî li dûr çêkir. Birîna min tijî xwe kir, derdê dilê min jî kûr kir, ruh û canê min bêyar kir. Evîna min ji wî dûr kir, derdê dilê min jî kûr kir, ruh û canê min bêyar kir. Lê gewret gewran bûyî, tu delala dilêm bûyî. Çend sal e li hêviya te me, tu xeyala dilê bûyî, tu roniya çavên bûyî. Çend sal e li hêviya te bû, tu xeyala dilê bûyî, tu roniya çavên bûyî. Xweş dengê te her li dinê bê. Wala straneke xweş bû. Te ji keçika xwe re nivîsanan em bêjin ji evîndara xwe re ji xanima xwe re te nivîsan te got gewrê. Te got lê gewrê gewrê min got ka em bipirsin. Ji bo gewra te ve yanî. Ê bila ji bo hemû gewra were mala we ava em bêjin saeta te xweş gerek peyam hatine ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Lê keçika min jî gewre ez ez karim. Em bêjin te ji keçika xwe re nivîsandiye wê demê em silavê xwe jê re bişînin. Dîsa ji me re ji Belçîkayê silav hatine ser sera ser çava û kesên ku ka ji ku derê û li me temaşe dikin ji bo hemû kurdê me kurmancê me yê ku li me guhdarî dikin silavê me ji we hemiyan re em bêjin ji bo zarokê we jî bi xêr û silamet ev heyama nû a perwerdeyê dest pê bike. Belê ez ê berdewam bikim ji Almanyayê Aras Beg ji me re gelek silav şandine ser sera ser çava. Merheba gotiye ji Edeneyê dem baş ji we re ji Seyfetîn Çelîk şandiye gotiye silava ji bo hemû mêvanê te dişênim em jî ji te re silava dişênin silavê germ ji bo Edeneyê em bişênin mala we ava. Hamdîn Özdemir ji Diyarbekirê şandiye dibêje me mamoste Erdal dîtiye em gelek kêfxweş bûne ew mamosteyekî pir hêja ye û pir dilxwaz e gotiye em silavê xwe dişênin gotiye mamoste. Serçav nêşin em bêjin ji bo wan. Ji Mêrdînê gelek silav hatine, ji Hikmet Tunç re gelek silav şandine, dibêjin stranek em dixwazin ji Mêrdîniyan re. Êdî yeke dî em ê ji wan re bêjin. Em wisa bêjin, em jî silavê xwe li wan dikin. Dîse ji vê carê jî ji paytexta Enqerê ji min re silav hatine. Ser seraser çava silavê we hemiyan em bêjin. Ji bo Erdal Xoca jî gotiye, Ömer ji Diyarbekirê şandiye, em pir jê kêfxweş in ku hatiye ser ekranê gotiye. Wala em jî pir kêfxweş in ku van agahiyên xweş û hêja bidin me. Ez ê bi pirsekê berdewam bikim. Mamoste temaşevanekî me dibêje, Zaroka min wê herê pola duyemîn lê ez çi jî dikim li mektebê pir naxwaze bisekine û naçê gotiye. Ji bo vê em dikarin çi bikin? Normalde şeş salî be ev gedena özellikle ev sürecek zaten hefta du hefte em dibê oryantasyon süreci ya. Heta ev geda alışmış wira bibe, hîn wira bibe, hîn hevalê xwe bibe, hîn mamosterê xwe bibe. Îzna Xwedê hanê zaten pir derbas nabe. Gede mere pêvê mere sabît be ji gedê mere re çunku gede hîna tiştekî fehm nake. Wek cem wî bisekinin îşala vê derbasî wê vebê. Yanî em bêjin wê demê divê her roj kêm bikin mesela Her roj em kêm bikin. Erê her roj em kêm bikin. Heftakê du hefta sê hefta heta bielime artık. Heta bielime. Ji bo mamosteyan em dikarin çi bêjin? Mamoste divê çi bikin? Mamoste yanî li mektebê te dî hin mamoste ewqas xwendekar in gelek in nikarin bi her kesî re jî eleqedar bibin. Yanî li wir peywira wan çawa ye, gorevê wan çawa dikeve ser Ya mesela ana tu zanin meteba metebê me ana sî heb çar heb gede hene. Her geda her yek jiyanek e. Rast e. Her yek malbatek û jiyanek e. Erê parmaqî ziyê me heye giş gedê me jî gişê ne eynî ne farklî ne. Rast e. Ji bo we rê ew geda çi hez dike? Mesela ji resimê hez dike, ji lîstikê hez dike, dînozora hez dike, ji örümcek adam hez dike. Gorî wê îlgî eleqeyê wê bişîne xwe û ji xwe hezkirin bide û wê guvenî saxlemiş xwe bike. Pişî guvenî şûnde zaten siqilmiş nabe gede. Yanî acizî nake. Yanî em bêjin zû hîn bibin. Ez jî hîn. Yani wê mamoste jî bi wara eleqedar bibe, wê wan bilîze, wê rehet bibin, belkî zûtir hînî mektebê bibin, ne wisa wisa bêjin. Ê a bi xêr ji bo hemû xwendekarê me, ji bo û mamosteyê me jî Xwedê qewetê bide înşallah em bêjin. Pêkî mamoste, me behsa aliyê sayîsalê jî kiriya. Yani piçekî jî bêtir aliyê we beşa we ew ez bawer im. Sayîsal erê. Mesela li mektebê xwendekar herî zêde ji van dersa ditirsin. Belê, rast. Wek em bêjin ji matematîkê, ji fîzîkê, kîmyayê. Belkî bêtir ev kîmya filan di lîseyê de hene lê matematîk destpêkê de tirsa me hemiya ye. Çima nizanim. Yanî dema dibêjin matematîk em piçekî gavekê şûnde diçin. Çima em ji sayîsalê ditirsin ewqasî? Erê. Sayîsal me jî em dibê Sağ lob yani destê rastê û destê çepê heye. Destê çepê mere geliştirmiş bike. Mere matematik em dibê matematik jê re matematik qavramê her derê qullamiş dike. Zarok hinga sê salî çar salî şûn de mesela pîre çi hez dike ji alişverişê hez dike. Mere wana tev sayîsal mesela mere her şor etek her çarşiyê sûkê şor kincekî bikere gede mere gedê xwe ji xwe bive. Mesela te çend qurişa kirî te çi kirî Mesela tu saeta dinere saet çi ye, tu saeta rê bidê hêdî hêdî. Bellî surekê de van matematîk qewramê ge tu bidê wî. Te piştî wan matematîk qewramê da wê îşala lîsê siqintî çekmiş nake. Mesela em derin lîsa birçok lise mezunî ye. Altı kere sekiz 48 olduğunu nizane. Nizane yani. Çima nizane? Yek İlkokulê de başlamış ki ev eğitima me re yani birinci sınıfê de mesela çend salî ye dibê lawkê min dibê heft salî me. Dibê deh sal şûn de em çend salî ne dibê. Qede van pirsna hem dê hem bav yani sadece ne mamoste re eğitim û öğretima me re. Qede dê bavê me re jî vê alîkariya me re bike. Sürekli ser me re bisekine. Tu zane sibê heta êvarê zaten bavê me re dişxule. Kî dibîne ciya me re dibîne. Ê ciya me re jî hanî nexwandibe, nexwandibe ew çawa çêbibe. Hepkî îşê wan zor dibe. Zehmet dibe. Êvarê mesela bavê me re hat gede wira rûnenê qarşî televîzyonê rûnê û tabletê, telefonê veya qumandenê reneyê lê kesîn kesîn veya çî bike. Ser gedê xwe bisekine. Wê rojê mêtevê çi kiriye, çi xwendiye, sornek wî çêbûyî çênebûye, çi lîstik lîstiye ve de vana sürekli pê re iletişim kurmuş bike. Matematîk jî tiştekî were ye kî tu tu serê îp tu derjê berde win dewam dike. Dikeve fîzîkê, dikeve kîmyayê, dikeve biyolojiyê. Sonra hêdî hêdî top dibe siqintiyê mezin çêdibe. Em bî siqintî em pir pirtûka naxwînin. Gede gedê me Tirkiya wan pir pir quwetlî be, baş be. Piştî Tirkiya erê tiştê bixwînin em fêm bikin. Ger tiştekî me xwend me fêm nekir ev biçe nabe tiştek. Zaten ez wiya kesinlikle kesî ji öğrenciyê me re dibêjim ez gede hûn pir pir pirtûka bixwînin. İlk öncelikle gede Türkçe pir pir baş be. Çunkî inge Türkçe tune be tu nika matematîk çêkî. Çunkî wira matematîk tu qavramê wê bixwînî tu fehm nake. Ji bo we rê hem mamoste olarak hem dê olarak hem bav olarak ge tu pir pir ser bisekini tu. Ji bo winî matematîka me re îzna Xwedê hêdî hêdî ew ê çê bibe wê. Yani inşallah em bêjin dema wê demê xwendekar li ser vê meseleyê bisekinin Belê. û malbat jî hinekî alîkarî bidin wê baştir bên wisa. Belê, belê aynı were. Ana mesela özellikle pardon. Dibêjin wî çax wextekî me bernamek çêdikir Üstün Dökmen program çêdikir ew jî psikolog bû. Got wextê ku zarok diçine malê em bêjin Bavê wa gazeta dixwînin an jî televizyona seyr dikin ku deqek han jî du deqa ku bi zarê xwe re biştixulin pirsa wa bikin ka wextê wa çawa derbas bûye ê zarok te jî berdin. Lê ku zaroka pirs nakin zarok tên em bêjin destê wal gazeta wa didin televizyonê kapat digirin. Erê pênc deqa pênc deqa ku bi zarokê xwe re biaxivin wî çaxî zarok jî ji xwe yê here ji xwe re bileyzê yani. Eleqeyê dixwazin yani zarok divê bi wan re malbat û eleqedar bibin wisa dema bi tenê dimînin tu bikê nekê ew jî xwe dûr dikin. Ne wisa wisa em bêjin. Yani we behsa alî sayîsalê kir ya yani temam ama mamoste çima zarok ewqasî jê ditirsin yani Dema navê sayîsalê derbas dibe ya dibê ez neçim wê beşê. Ya ji bo hemû em nabêjin ama piranî wisa ye. Em neçin beşa sayîsalê baştir e dibêjin. Erê, çavê xwe pir pir mezin dikin. Ez vêya bêjim ez. Matematîk sadece ne qonyek e. Ez matematîk ez çikê bêjim, bilimsel olarak bêjim ez. Hundirê matematîkê de öncelikle divê sayılar, sayılar konusu heye. Rasyonel sayılar, irrasyonel, işte dibe üssü sayı, dibe köklü ifade, dibe çarpanlarına ayırma, dibe oran orantı, dibe denklem kurma. Deh heb qonî hene. Tu wan deh heb qonîna tu tam fehm neke, tu nizanibe, tu tu nikare ne fizîkê çêkê, tu nikare ne mat ikiyê, em dibe ana mat ikî qewramnare, tu nikare ne mat ikiyê çêkê, tu nikare geometrî çêkê. Çunki em lê dinerin kî mat ikiyê hundirê qoniyê wê de mat bîr qonusî heye. Ê mat bî qonusê tu üstü sayî köktî ifade çarpana ayırma nizanbi tu wê soriyê tu nikare deqîne. Ew jî zemaneke xwe dixwaze. Belkî mesela tu başlamışî tu ilk öncelikle tu doğal sayılar dike hundirê doğal sayılar jî üstü sayî heye. Müzik Ji bo warê he? Ji müzikê re jî muhim e. Yani di jiyana me de cihê hijmara ji xwe cihekî mezin e. Yani em lê dinêrin her tiştê me bi matematikê ye. Belê. Yani işê pera jî bi matematikê, işê em bêjin. Ticareta me ye, nexweşiya me ye, ticareta me ye, tiştekî dipîvê ew jî matematikê. Yani her tiştê de jî matematik heye dema em lê dinêrin. Erê. Jeolojî de heye, fîzîkê de heye, kîmyayê de heye, müzikê de heye. Herkes bi mesleka xwe ve dinêre. Erê. 8 8'lik, 4 4'lük, 16'lık, 32'lik em dibêjin. Dava müzikê de jî matematik zehmet. Matematik matematik. Divê olmaz olmaz divê bi matematik gedê hebe divê. Ji bo were gedê me ez ji wan dixwaziyê winî dikim ez özellikle lise öğrencileri hiç gede çî neke xwe aciz nekin. Te pêşiya qoniya diyelim ki üstü sayı te xelas kir çarpanlana ilma heye. Hiç hiç ne önemli. Hiç canê xwe sıkmış nekin. Dewam bikin. Piştî te dewam kir te wêya te fehm kir tev wek hevde winî bax qormiş dike. Tev baxlî hevdin e. Tu çixwa tu temel dixi ser hevde wê çaxê xanî çê dibe. Tu tîna temel navê ji birincî qat, ikincî qat, üçüncü qat tu çê neke nabe. Ew jî matematîk heta tu tu wan qonina tu gişî xelas neke tu nika ta matematîk dibê wela min fehm kiriyê û wan sorina îşallah zî derxînin dibê. Hevalêm hevalêm Elî dibêje müzik Matematiğin zirvesidir. Yani ew qasî formula wê müzîkê jî wisa ye di matematikê ve derbas dibe qey. Ê spas dikin em ji bo mamosta Alî jî mala wî ava. Ê mamosta mesela hûn li ser vê beşê bêtir dixebitin ne wisa hûn em bêjin wek ji bo pratîk bibe dema xwendekar pirsa çê bikin hûn formulê çawa dibînin yan jî taktîkên taktîkên çawa hûn didin em bêjin bila xwendekar çawa bixebitin. Özellikle Em min dersane dişxulî mes pir zarok dihatin cem me. Digot kî sayîsala me ne baş e. Em ê sayîsal em ê çawa bikin em ê. Min jî min digot lê me re sayîsal ne salek e. Ne du sal e, ne sê sal e. Çünkü tu roja pêşî de yanî birincî sinifê de heta lîseyê tev qonî tev hundirê hedi de ne û tu salekê tu nika xelas bike. Kes kesekî yanî sîlî de ne kême tune ye em serê we xîne bi welava matematîkê me gişî veya fîzîkê gişê me têx serê we bê veya kîmya me têx serê we. Ji bo we rê çi dibe salekê du sala sê sala ger tu xebata xwe tu baş bike îzna Xwedê ew ê hêdî hêdî çêbibe. Ez ê xwe wê çaxê lîseyê dişxulî me ez lîse mezûnî bûm ez matematîka min ne pir baş bû êm jî ne pir baş bû. Yeka min xwişka min hebû navê wê Necla bû matematîkayê hekî baş bû. Min lîse xelas kiriye ketime sinavê erê puanek standiyê ema puanên pir pir hindik e. Ez vêya dibêjim ji bo en azından gede çawa biqidiye. Min rabû xwişka min matematîkê em dibê çi dört üçtem. Piştî rê min şûn dida min rabû çû îlkokul, ortaokul, lîse min kitab min pirtûk kirî û min tenê ez çûm dersanê her kes unîversîte sinavî hezilanmiş dibû. Min rabû min çû min kitabê hîna ortaokulê hîna em lîseyê xelas dikir min dixwand. Ji bo ji bo ez temela matematîkê baş bibînim. Erê. Çunkî mere zanin nexweşiya mere çi. Mesela ana divê zikê min têşe erê. Ema indorê zikê mere mîde heye, dalax heye, bibrek heye, qaraciger heye. Giş bağlantiyê hevdî ye. Heta tu nere oturasyona xwe, heta tu ne doktor, tu tu nere tedaviya îna nexweşiya te nebî nika tedavî bike. Min jî min zanîbû nexweşiya min çi ye. Min jî rabû tedaviya xwe min got ez ê destê xwe bikim ez ê mamosterê xwe ez rehberî re peyvîm, mamosterê xwe re peyvîm ez. Û hundirê salekê di matematîkê min fîzîkê min xelas kir. Heta pir mamosterê min jî pir şaş bûn. Got yaw te çawa te ev matematîka te fîzîka xelas kir te? Min got kî Gede min birîna xwe zanîbû, birîna xwe ez ê çawa derman bikim ez zanim ez. Rast e. Îlkokul, ortaokul, min got lîse açixê min pir pir fazle bû. Min got ez an raba ana unîversîteyê hezilamiş bû boş î zaten. Ez ê çi bikim? Tê xwe jî betilînî û wextê te jî wê herî. Ew wextê min jî wê here ez ê xwe betilîm jî gerek tineyî min got. Min çawa kir? Min ji bo we rê min temelê xwe min altan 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 min stand. Û gorî werê min matematîka xwe min piş min bir ber. Yanî ji ber ku hûn bi xwe temelê xwe baş kiriye anha hûn bêhtir mesela ser vê meslekê hûn bi xwe dixwînin. Ji ber vê we formulê wê em bêjin yan jî hînkirina wê çawa bê hûn hîn bûne. Mesela hûn tavsiyeke çawa ji bo xwendekara hûn dikarin bêjin ê ku wek te got temelê wa baş nîne ê ku baş fêm nakin em bêjin bila çi bikin kîjan noqta dîqet bikin? Özellikle ev dönema zarokî dönemî başlamış dibe. Em dibê sayî qewramnarî mesela em dibê ev çi yê dibê sê em dibê ev dibê çi dibê çar em dibê misbê sê û çar dikin çiqas dibê heft mesela. Hêdî hêdî hîna du salî sê salî gede mere têxin bin mejiyê wan. Gede mere wan bielimîne. Mesela îro saet çi yê em ê sebê saet deha em ê her mektebê. Gede mere saet qewramî têxê. Du sib avay hefta din Kîjan rojayî mesela? Ev jî matematîk mesela. Hêdî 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 gedê hûrtiyê de yanî zaroktiyê de gedê tu matematîk van kavramna tu yavaş yavaş tu bidê. Sonra kî hani lîse dönemî de zaten problemê mizin en büyük problem heta mamoste jî dibêjin û aile jî dibêjin pir sorunê mizin derkeve û giş zaten tu sinava jî dibîne yüzde qirqî yüzde otuzê bin barajê dibînin ne yazık ki. Mixabin gelek wisa dibe ev jî pirsgirêkeke mezin ez bawer im. Ji ber wê di welatê me de piranî li ser matematik yanî aliyê sayîsalê ne tenê matematik em bêjin pirsgirêkên mezin hene. Ew jî demek em zarokê xwe ji zarokatiyê ve hîn nakin bawer im bandora vê ye tesîra vê li serê ye ne wisa mamoste? Belê eynî werê ye. Belê ez ê bi çend peyama berdewam bikim mamoste gelek peyam ji me re hatine gelek pirs jî hatine ez destûra bixwazim. Rêzdar ji me re şiyandiye dibêje Guhertina berdewamiyê a perwerdeyê me got ya Wezareta Perwerdeyê ji bo devamsizliqê êdî biryar stand got dibe ji vir şûnde xwendekar bêtir werin mektebê. Di pêşerojê de dibêje bandoreke çawa li xwendekaran bike ev yek hûn dikarin ser vê çi bêjin? Ya ana tu zane berê sinifta qalma hebû heta salê çûn jî sinifta qalma rakirin. Rast e. Sî roj çer ro muhlet da wan û bide raporo layî da wan got nexweş be got bira nê mêtebê. Ev geda inga nê mêtebê çi bielime? Xweşka dî be. Yanî 40 rojî dûr bikeve Çer rojî dûr bikeve erê veya sî rojî jî ayretin dewam sixayê hebe bû heftê ro. Ne were. Her rojî geda van qonina tekrar bike û bistîne. Piştî ev öğrenciya inga van qonina inga nestandin zaten sinavê wan jî belî dibe û tê de dimînin, gede tê dimînin. Ama hani heta salê çûn jî got bira kes tê nemîne, bira hem gede mexdûr nebe, bira hem aile mexdûr nebe. Ji bo we rê got belkî me tiştekî baş kirin. Ama ana lê nerin tiştekî ne baş kirî erê gede wê çaxê heme müdahale bikira. Ana zaroka tu dibîne giş bin sinavê hemen hemen üniversite sınavê qazanmış nekiriye. Rast. Acaba çima qazanmış nekirin? İşte yani ji ber ku hîn nabin ne wisa em hîn nabin. Yani pirsgirêk li wir de heye di perwerdeyê de heye. Hînkirin zarok hîn nabin lê mektebê xelas dikin. Rast e. Tu çiqas xelas jî bikî piştî tu hîn nebûyî ev jî pirsgirêk derdikeve meydanê. Erê pirsgirêk mezin derkeve û hej mamoste re hem jî aile re û hem ji xwe re Siqintiyê mezin derkeve. Ê rast e, siqintiyê mezin. Ji Diyarbekirê Serdar şandiye ji Bağlarê dibêje ji we re dinivîsim. Dibêje em wek malbatî ji TRT Kurdiyê re spas dikin. Mala wava em jî spas dikin. Ji bo ku Erdal Xoce li wê derê agahiyê xwe bi me re parve dike gotiye mala we ava ser çava ez dibêjim. Yusuf şandiye dîsa ji Diyarbekirê dibêje wek gelê Diyarbekirê em ji mamoste Erdal gelek hez dikin mamoste. Yek jî dibêje ez vê dipirsim. Zarokên ku dest bi mektebê dikin ê em bêjin hê piçûçik emrê wa gelekî piçûçik e ji bo vêna gelo wê çi dibêjin lewra bi zorê ji xew şiyar dibin bi rastî jî zarok dema ku em wa dişînin mektebê hê jî di emrê biçûk de dest pê dikin ev rast e yan na? Belê. Zaten êvarî saet dibe gede heşt û heşt û nîva şûn digede em gedê xwe hêdî hêdî em bibin nav nivînê wan. Wele zarokên hana razin mamoste saet dibê yek do hê jî şiyar e. Rast e, rast e, rast e. Qede dê bavê me re vêya bike her têxe duzenekê her êvarî saet bû neh qede têxe nan nivînê xwe û heta îmkana wan hebe pirtûkekê ji wan bixwîne ji bo heta rakeve ji cem wan mîne û sibê zaten sibê zû hanê zaten deh saeta yanzdeh saeta duwanzdeh saeta zaten hanê zarok diye ew qasî saete radikevin. Wê çaxê tu sorunê namîn înşallah. Înşallah em bêjin. Bê Faysal Başaran şandiye ji Enqereyê ji bo mamoste Erdal Sağ gotiye silav û hurmeta dişînim. Em jî silavê xwe dişînin. Hûn jî dikarin tiştekî hûn bêjin hûn dikarin bêjin mamoste. Çend peyamê dîz berdewam bike. Merheba gotiye rojeke xweş û bernameyeke xweş e. Em dixwazin ji mamosteyê me Erdal Xoce vê bipirsin. Dersên fizîkê ji bo ku em ser bikevin, em bêhtir fêm bikin, hûn çi tavsiye dikin, em dikarin çi bêjin gotiye? Dersê fizîkê öncelikle fizîkê tu zanî fizîk her tişt e. Fizîk an tu bê cêranê bigire, tu bê kamera bigire, tu bê ayaqabiyê bigire, tu bê kinca bigere, tu bê telefonê min re, tu bê tembûrê min re. Giş ser fizîkê çêbûye. Mana fizîkê ev e. Birçok gede bilim adamı olarak mesela ampul çêkiriye veya ışık çêbûye veya ses çêbûye veya ses dalgaları çêbûye gede heyata wan zanibe. Kîjan bilim adamî çi kiriye? Mesela divê Nikola Tesla. Nikola Tesla çi kiriye? Cêran diye. Ê caranê Xwedê jê razî be avayê çi ye? Ava bû ampul, ava bû televizyon, ava bû erebe me pê dihere. Her der bû ronayî ne were. Heyata wî gede mere zanibe. Mesela Nikola Tesla sala Avusturyayê 814 sala wê çaxê hatî dinyê. Piştî wê şûn de eğîtima xwe xelas kir çûyî Ewropa dewletlerê. Piştî Ewropa dewletlerê wira de ser enerjiyê yanî ser cêranê pir şixula şixuliyê û şûn dijî radibe dibe kî ez ê bütün Ewropa dewletlerî dibe ez ê cêrana wan bedawa bikim ez ê. Herkes dibê tiştekî were dibê îzin nadin dibê tabii ki hem dewlet naxwaze û hem jî ê enerjî henek dibê em naxwaze çima dibê çima tê cêranê dibide xelkê. Ana tu mesela cêranê tu bide çikê navê çi ye? Sanayî bölgesê wê çawa ve wê şahlanmış ve ne were. Tu bi tarimê tu bide wê çawa ve şahlanmış ve wê. Ji bo were cêran pir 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 önemli ye. Qede heyatê wan olayê ser wan çûye ve çi kirine? Heyata me çi fayda wan heye? Mere wêya zanibe fizîkê wan bağlantiyê qurmuş bike Wî şeklî fîzîkê hîna me re pirtir fehm bike. Mesela el erebê em dajon e. El erebê çi dike? Mesela radibe xercê çî dike. Meqesê em mesela digire çawa dike lê mer meqes fîzîkê ye. Mesela heyata me çi çî dibe. Em dibê denge olay em diher mesela em dibê me sê kîlo fingî bikere sê kîlo becan bikere em çawa ölçmüş dike me fîzîk de eleqalî ne were. Gram la kilogram la eleqalî ağırlık la eleqalî. Gedem van tanımına em baş zanibin. Yanî çawa navê te Erdal e, çawa quwet çi ye, îme çi ye, hereket çi ye, îme ji kur hatiye, çima çêbûye, ji kur derketiye, tu vana zanibe, tu çûroka wan zanibe, îşallah fîzîka te wê hêdî hêdî xweş here. Wê baştir be. Wê baştir be wê. Yanî dema em lê dinêrin aslında aliyê sayîsalê kîmya jî wisa ye. Mesela di nav deterjanê ku em bi kar tînin de aliyê kîmyayê derdikeve. Belê rast e. Yanî saysal di nav jiyana me de ye. Belê. Çiqas em baş fêm bikin jiyanê jê em ê bêtir fêm bikin. Em ê bêtir zanibin jê belkî zevkê bigirin, belkî çi çawa çêbûye, çi kerî çi tê em ê vê baştir fêm bikin. Newsa wek dersekê divê em lê nenêrin jiyana me. Wek dersekê lê nenêrin çunkî ana heyata me her derê fîzîk e. Rast e. Gede me re lê min re araştirmiş bike. Mesela vay em divê çî ki navê çi ye? Vafî heye. Vafî dönemî jî kî Nikola Tesla diyê. Wê dönemê diyê. Wê çaxê ew Edison rabûne hev de gotine ger tu bibe ortaxê min. Gotî ez nabe ortaxê te çunkî ez dixwazim kî bira alê çike xebata min giş însana re be. Wî jî got na gotî ez şîrketeke pir pir mezin im ez. Ez dixwazim ku tu jî ji min re bişixule. Ji bo we rê ez mezin bibim. Ara wî hevkî tartişme surtişme derketiyê. Îkî defa dibe mesela radyo Dî mesela radyo sesa galarî dibê mesela çî kiriyê yayınlamış kiriyê. Mesela kê kirî dîsa Nikola Tesla kirî mesela. Hema piştî min navî şûn de hinek bilim adamê din rabûyê sahîb derketiyê û çî derketiyê navê çî patent standiyê. Yani ji ber ku patent nestandiye li ser navê wî nemaye. Li ser navê hin kesî dî maye. Belê Veysî Gunduz ji me re nivîsandiye ez dibêje ew zavayê me ye ji Mêrdînê ji Midyadê min gelek silava ji wir dişînin. Mala te ava gotiye min jî tu hemşeriya min î ser sera ser çava silavê te. Erê wele em hemşeriyê hev in ji Mêrdînê re bi taybetî em silava bişînin mamoste. Ê baş ez berdewam bikim. Merheba roja we bi xêr be gotiye Özkan Unat. Ji bo mamoste Erdal em gelek silava dişînin gotiye silavê we ser sera ser çava. Ez spas dikim mala we ava. Bi çend pirsê dê zê berdewam bikim. Mamoste Murat Beg şandiye. Silavê te jî li ser sera ser çava. Merheba Neytullah ji Diyarbekirê dibêje ez dinivîsim. Ji bo Erdal Xoce em gelek kêfxweş in. Ji bo zarokên me jî gelek projeyên hêja kirine û niha jî bi zimanê kurdî wan ji me re dibêje gotiye em gelekî kêfxweş bûne. Mamoste xebatê ku hûn ji bo zarokan mesela bêtir sayîsalê fêm bikin projeyê ku hûn çêdikin hene gelo bi taybetiyê ku hûn ser dişoxilin? Erê heye çawa ye? Em vêya öncelikle gedê ê lîseyê er radelim wan ez bi öncelikle tesekê ez dim wî çi nexweşiya wî heye çi eksîkî wî heye ez tesbît dikim ilk öncelikle sonra gorî wê îlacê hêdî hêdî gorî nazba wî û gorî fehma wî ez dersê didim wî ez ez dersê didim ez. Yani hûn hem dersa sayîsalê bi tenê didin wisa? Erê fîzîk û matematîk ez dersê özel dersê didim. Hûn her du li ser tenê li ser matematîk û fîzîkê yanî ne wek em bêjin aliyê sayîsalê hûn bidin xebitandin? Na sadece fîzîk û matematîk ez didim zana. Peki hûn formulên wisa cuda dibînin yan carna mamoste dibêjin ya işte bersiv di nav pirsê de ye baş bixwînin yan jî işte lê baldar bin. Tiştên wisa bi taybetî di nav matematîkê û fîzîkê de hene mamoste? Rast e mesela özellikle gedeyê ana nuh Ana mesela tu mamoste re tu pirtûkekê bixwîn ayrî ye, öğrencî bixwîn ayrî ye, dê ba bixwe ayrî ye. Rast e. Wira tê çi dîqet bike? Tê wira sorî şeritî dîqet bike, tê wira vîrgula dîqet bike, tê wira tornamanê dîqet bike. Wek herfê Quranê tu çawa tu cezma, tu şedda, tu dîqet dike, tu wan jî eynî şekilde tu dîqet dike ve tu hîna fehmdikirin pê di zaroka. Berî zarok were cem me soriya ez dibê öncelikle mesela tu bixwîne, dixwîne piştî şûnde ez dixwînim. Piştî ngeh şûnde dixwînim dibê xwe em dibê bisekine ez ê çekim vê jê artıq. Bi ne hewcî tê artıq. Dema ku xwendin fêmkirin li pêş bê bersiv jî hêsan dibe ne wisa mamoste. Erê erê bede yanî vêya hebe. Ji bo were em dibê pirtûk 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 her şev Yani nebû deh deqa jî, panzdeh deqa bijî, 20 deqe bijî ge tu muheqeq tu pirtûkê tu bixwînin tu. Şertê me ew e. Yani şertê ewil yanî ne ku tu herê îlla em bêjin wan problema tu çêkê xwendina em bêjin ji bo ku em fêm bikin. Fêmkirin li vir derdikeve ez bawerim. Hêj ku însanek pirsekê fêm neke ji xwe bersiva wê zehmet dibe ne? Erê pirs pir zehmet dibe. Ê fehm nake ê wê çawa bibe? Mesela pirtûkê nexwîne, wan qewramna nizanibe, wan tanimna nizanibe. Mesela dibe fîzîn belî başî qurallarî heye dibe. Quralê wê hene, qaydê wê hene. Tu wana nizanibe, tu nikane wê fîzîk soriyesê vê matematîk soriyesê tu çêkê tu. Tu baqî tu. Yani tu fêm nekê wek te got ew ê zehmet bibe. Lê ji Diyarbekirê Esat Güngörür şandiye. Gotiye roj baş TRT Kurdiyê re ji hemû mêvanê te re bi taybetî ji mamoste Erdal Sax re şandiye. Silavê we ser sera ser çava. Îro aliyê Hikmet Beg Do pir peyam ji Hikmet Beg re hatin, îro jî kêm hatin ez bawer im îro temaşevanê te li me guhdarî nakin. Alîkariya gel gelekî dike gotiye hem li Mêrdînê hem li Diyarbekirê. Wek em bêjin sosyal sorumluluk projesi dibêjin ya mamoste ev projeyên civakî û li ser wan jî dixebitin çunku gelek peyamên wisa ji min re hatine. Projeyên bi wî awayî jî hûn li ser wan disekinin? Erê em ser disekin ya em ser özellikle öğrenci Daha doğrusu me digot lem öğrenciyê xwe em çawa ilerletmiş bike. Çok şükür memleketê me jî ana giş xwendevan in, giş doktor in, giş hemşîre in, giş öğretmen in. Ne wek berê ye. Mesela 20 sal berê, 30 sal berê, 40 sal berê bû. Ana em dibê mamoster, mamosterê me derin Batmanê, mamosterê me derin Diyarbekir, mamosterê me derin Mêrdîn. Ew jî çi dibe doktorê me diherin wira wan derna. Ew jî kêfa me pir pir jê tê. Esat Güngörü jî ew jî Metîna Eşetê Yönetim Kurulu Başkanı ye. Ew jî Xwedê jê razî be. Xebatê wî pir pir hem ji Amedê re hem ji Mêrdîn re hem ji Batmanê pir pir alîkarî bûye yanî. Ê Xwedê ji wan razî be. Ez silavê xwe ji lê dikim ê ana. Mala we hemiyan ava û kesên ku alîkariya xwendekarê me, zarokê me, welatiyê me dikin em ji bo hemiya spas dikin. Mala we hemiya ava. Tabî sibe îşala dibistan dest pê dikin. Ev hefteyeke zarokê piçûk me wa hînî mektebê kir êdî. Ji vir şûnde ê ku em bêjin herine lîseyê, ê ku herine ortaokulê ew ê jî herine ba hevalê xwe û bêriya hevalê xwe kirine, bêriya mektebê xwe kirine. Tabî piştî pandemiyê hinekî em ji mektebê dûr ketin. Îşala li ser xêrê bê îsal heyama perwerdeyê ya nû ji bo hemûya bi xêr û silamet bê. Em ê li straneke xweş guhdarî bikin. Em ê paşê dîsa berdewam bikin. Ya pêşî ji bo yê Mardînê, Mêrdînê temaşevanê va. Tabii daxwaz hatibûn. Daxwaz hatibûn. Tirkî ama kine piştî wê helbestekê Aram Tigran ez ê devam bikim. Kerem bikin. Sen Mardin'e turnam yare selam söyle. Turnam gider sen Mardin'e turnam yare selam söyle. Hem kardeşa hem kavmime turnam yare selam söyle. Hem kardeşa hem kavmime turnam yare selam söyle. Turnam gider sen aktaşa Turnam yare selam söyle. Turnam gider sen aktaşa Turnam yare selam söyle. Yüce dağlar aşa aşa Turnam yare selam söyle. Yüce dağlar aşa aşa Turnam yare selam söyle. Li bağımın bu zivistan Ay dilbere tüm gülistan. Li bağımın bu zivistan Ay dilbere tüm gülistan. Ay dilbere tüm gülistan. Veranezi malam xirab Veranezi malam xirab Ay dilbere kemen ale Fekih teyra eydi kale Ne xweşekî pir bê hale. Wey dilbere kemen ale Fekih teyra eydi kale Ne xweşekî pir bê hale. Hem gülü hem ruhani Tu hem derdi hem dermani. Tu hem gülü hem ruhani Tu hem derdi hem dermani. Tu hem derdi hem dermani. Hem hekimi hem lokmani Veranezi malam xirab Ay dilbere kemen ale Fekih tira eydi kale. Ne xweşekî pir bê hale. Wey dilbere kemen ale Fekih tira eydi kale Ne xweşekî pir bê hale Kulik ve bu Cevbani. Kulîlk vebû çiya û banî Kulîlk vebû çiya û banî Bilbil pirs kir feqî kanî Wera nezin malam xirab Ay dilberê qemen aley Feqî teyra êdî kale Nexweşekî pir bê hale Wey dilberê qemen aley Feqî teyra êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Saet xweş dengê te heye. Feqiyê Teyra jî însanekî zeh muhim e ji bo yî Kurda. Ji bo wî belgeselek çêkirin TRT Kurdî ji bo wî belgeselek çêkirin. Hem ji bo Melayê Cizîrî hem ji bo Feqiyê Teyra jî hat çêkirin. Alimekî hêja ye û bi teyrika re tê gotin ku hatiye axiviye. Ji xwe ji ber wê jî dibêjim Feqiyê Teyra. Yanî ew jî wek fîlozofê Kurdî tê naskirin, tê zanîn. Tabî em bêjin berê Ji bo ku wana dest pê kiriye edebiyata kurdî, em bêjin zimanê kurdî bi pêş ketiye. Em li ji bo wê em dilşad in ku îro em bi zimanê xwe karin bi rehetî biaxivin. Em spas dikin ji bo wan careke dî em bêjin. Mala we ava, destê te sax bê, devê te jî sax bê. Ez ê bi çend peyama berdewam bikim. Profesor Doktor Sedat Îlhan şandiye. Gotiye em gelek dilşad in ku TRT Kurdî bernameyên wisa çêdike, mala we ava em spas dikin û bi taybetî dibêje Erdal Xoce çawa bi xwe fîzîkçî ye gotiye lê di matematîkê de jî gelek serkeftî ye, em pê şanaz in ku îro li wê derê diaxivê gotiye. Em jî spas dikin mamosta mala we ava ez bêjim. Ez jî silam li hurmetê xwe jê dişînim silava lê dikim ez. Bi ser seraser çava em bêjin. Murad Kander ji me re şiyandiye peyam silav şandine. Dîsa ji Diyarbekirê ji me re Cuma Beg şandiye. Dibêje dersên matematîkê de divê mamoste çi bikin, mamoste dikare ji me re çi bêje, em wek gelê Diyarbekirê jê pir hez dikin gotiye. Wisa min em fehm nekir de min. Dibêje di dersên mamosteyên matematîkê ji bo xwendekaran di dersê de divê çi bikin, Ji bo ku baştir fêm bikin. Bi taybetî jî dibêje em gelê Diyarbekirê ji mamoste jî pir hez dikin. Gotiye Cuma vekişandiye. Xwedê îmanê bide. Öncelikle dersane em em dersanê dişixulînim. Dersanê sîstemê gide sayê wan ser bîstî nekeve. Qeda. Yani ya hejmara xwendekaran ne wisa? Xwendekara erê. Çima inca dibe sî çel problemê mezin derkeve çima tu nika bigêjî her kesî. Tabii tu nikarî ji her kesî re bêjî. Ez ji ya ji wan dixwazim ki öncelikle matematîk dersê ji bo fehm bikin mat bir konuları gede muhakkak fehm bikin. Berî mat bir konuları fehm nekin gede nekin mat ikiyê. Çünkü em bê türevê, em bê întegralê, em bê determînatê, em bê matrîsê hundirê wê üstü sayî heye. Vê mamosterîya wela nizan türevê. Ama tu lê nere lîseyê de türevê dibîne veya îna dersanê de wê dönemê erê. Birinci dönemê de erê. Erê. Min jî pir ji wan sînus kosînus ew jî hene. Yanî heta me ew pirs çêdikirin ya Rabbî çiqas zehmet bû. Xewna me devam. Ji bo we re zehmetekî pir pir mezin dibîne. Gede heta mat bîr qoniyê xelas neke, üsüsayê ez bê kökdî ifadeyê, em bê çarpana nayirmayê, em bê oran orantiyê, em bê denklem qurmayê. Heta nizanibe bira küme qonusî ninenere. Navê wa bi xwe jî zehmet e. Mamoste te ewqas hijmartin. Te em tirsan dika bize. Yani dema tu dibêje întegral tu dibê ma matematîke Tirkçeyê çi ye? Matematîke. Ji xwe mant herî zor mamoste bi min mantiqa matematikê Mantiqa matematikê zaten. Dedî mantiq Wana formulê zaten mantiq ke tu mantiqê bielime zaten tu formula jî zane giş dikeve zaten wek wê ya pozayê. Giş aynı şekilde dikeve nav hevde û çê dibe. Wala hinek zehmet e nizanim mamoste bi me zehmet tê nizanim. Kana ê weke min difikirin hene tune ne nizanim. Ez jî piçikekî ji aliyê sal de wisa ditirsim. Em ê taktîka îro ji we bistînin. İnşallah inşallah. Berê me zarokê me nerî zaten ê nebaş nebaş bû. Digot kengî ê nebaş baş bû wê çaxê başarî başarî ye. Wê çaxê em diketin özel derece sinifî me dibê ê ti fakültesê ê ezacılıxê işte ê mîmalixê ê têkev Tirkiye ortalamasê ew ê qazanc bike em diketin dersê wan. Me lê nerî ê zarokê din jî hene, ê zarokê din ka çi kiriye. Divê dem aliyê kariya wan bikin em, em ji wan pir bişxulin. Mesela zarokê me ê me digot özel ödese sinifê hebû. Wan gedena mesela baş bû. Mesela sedî di sed çê dikirê. Ê nika bireve, ew ê bireve kur, sed yani sed sed sorî başka tune ye. Îja dinya dibeecîn dibeecîn artık ji aciz dibû. Ji dersa aciz bû. Îja çi dibû? Îja sedî diketin. Diketin notî, diketin heştê, diketin cano heftê. Yani ew jî aciz bûn û stresê ne tamam. Stresê yê dibe yani ez yükselmiş nabim. Ez sürekli çalışmışım aynı sabite. E bir den diketin. Ama ê ne baş dibû. Mesela zarokê hîna ê deh deh heb 20 heb çê dikin ne. Hêdî hêdî hingiya yükselmiş dibûn kêfa wan dihat. Hîna kêfxweş dibûn, hîna zewq disandin û wê çaxê gorî wê dewam dikirin. Em dixwazin ki mesela özellikle ana dersana de veya mektebê de mat 1 ve mat 2 konuları aynı anda didine. Mesela ez veya xeta dibînim, çawa xeta dibînim? Tabii ki gede heta liseyê mat bir konuyê xwe, fizik bir konuyê xwe gede giş xelas kiribe. Zaten gede fizikî konuyê xwe, matkî konuyê xwe jî xelas kiribe. Ama lê nerin matematika me ne pir quwetî diye. Mat 2'ye bira hemen başlamış nebin. Öncelikle bira mat bîra xwe hal bikin. Bira hetişî zanibin. Piştî wê şûn de dikevin türevê, întegralê, işte determinantê, işte matrisê, mutlaq değerê, mutlaq değerê fonksiyonlarê. Çünkü hundirê wê çi heye? Hundirê üstü sayı heye. Hundirê köklü ifade heye. Hundirê çarpanlana me heye. Hundirê oranatı heye. Hundirê sayı heye. Ji bo we re ev gedena gede divê mat bir konusu gede pir pir zanibin. Yani divê pêşî wana hîn bibin. Gede wana hîn bibin erê. Belê mamoste em berdewam bikin. Kenan û Yusuf Sax ji me re peyam şandine. Dibêjin bernameya we pir xweş e. Mêvanê we gelek hêja Erdal Sam silava jê re dişînin. Em spas dikin. Heya ji destê me tê îşallah em dibê bernameyê me hem xweş bin hem jî rê nîşanî we bidin. Ê tabî ji bo me aciz jî nebin em bi dengê Hikmet Tunç stranê xweş guhdarî dikin. Dîsa ji Enqereyê Yusuf Başaran ji bo mamoste Erdal Sax gotiye silav û hurmeta dişênim em jê hez dikin gotiye mala we ava. Ji Diyarbekirê hem ew bi xwe wek akademisyen dixebite hem jî şampiyonê Balkan ê berê Abdulkadir Öz gotiye destpêkê de ji bo TRT Kurdiyê gelek spas dikim ji bo vê bernameyê mala we ava em jî spas dikin. Mamoste Erdal dibêje Ji bo pêşeroja me, ji bo zarokê me xebatê di aliyê fîzîk û matematîkê de gelek xebatên baş dike. Em jê re gelek spas dikin gotiye mala wî ava. Em jî spas dikin mamoste. Bawer dikim ku gelek xwendekar gihaştine armanca xwe, gelek zaningehê baş qezinc kirine. Xwendekarê we jî gotine mamosteyê ku em xedan xebitandin îro me tib qezinc kiriye. Wisa nivîsandine. Em silav dikin ji wan re jî. Erdal Sağ gotiye, Mala Hecî Bozo, Mehmet Şerîf Özçelik û Hakkı Özçelik silav li we kirine. Ser sera ser çava em bêjin. Ez jî bi pirsekê berdewam bikim. Mamoste dibêje merheba. Di aliyê sayîsalê û sözelê de dema ku em ketin azmûnê de sayîsalcî sözelê çê bikin an jî sözel ê sayîsalê çê bikin hûn çi dibêjin li ser vê puan ji wan re tên yan? Na. Öncelikle mesela anam eşit ağırlık sözel ve sayısal heye. Tu sözelcî be öncelikle gede karê te sözel be. Piştî sözelê te xelas kir tu matematikê yani daha doğrusu sayısal konusuyê çekê. Çünkü mesela em bê Türkçeyê edebiyat konusuyê veya tarihê veya coğrafyayê her soriyek sê puan jê tê veya du puan jê tê ama ê matematikê 0.05 jê tê. Yani soruya matematikê çözmüş bike wextê matematikê bigerîne öncelik bira sözelê bişxule ondan sonra têkev saysalê. Zaten tu farqê inge tu bavjî öğrencîkî din anca tu saysalê bavjî. Mesela ana pir öğrenciyê me hene ê mîmar hene ê min doktor hene öğrenciyê me ana giş mezûn bûne giş ana cihê xwe rûniştine ez silava gişa öğrenciyê xwe dikim ez hevalê xwe dikim mamosteyê hevalê xwe ana gişa dikim ez qede van tişna biaqifin. Yani inşallah Wana bi wê bîlîncê hişmendiyê zanibin li gor wêna tev bigirin em bêjin. Bê mamoste tabî ewna gelekî giring in helbet di bernameyên xwe de car cara dema heya me azmûna de jî em li ser vana diaxivin. Em behsa hinekî ji destpêka mektebê bikin em ji bo xwendekarên îlkokulê ez bêjim yan jî dibistana seretayî dema ku dest pê dikin zarokê me em wa dişiyênin ew şaşiyê ku em dikin çi ne wek malbat Mesela me bişênin em carna wek mamoste Hikmet gotiye me eleqê xwe ji wan nayînin. Carna jî em pir pir bi ser wan de diçin. Her tiştî ji wan re distînin, pirtûka, kitaba, qelema. Ew xwendekar nizanin wê çi bikin mesela. Di rewşên wisa de em bijin malbat şaşiyê ku dikin çi ne? Gede me re pir gede aciz neke. Me re teva lîstikê me re tişta rê wan bide. Ana mesela cano sebiyê me hene, em ji wan dibêjin. Em tiştekî ji bo rê wan bidin, em somut şey dixwazin. Ana mesela soyut, em divê soyut çi ye? Heyalî ye. Hundirê mejiyê xwe de em fikir dikin em. Ama somut ger te şêx xistî wî hîna yê fehmtir bike wê. Ji bo we rê gede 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 ya xwe gede bivîne. Hani şo bigere, şo kêf xweş bibe, şo bilîze. Her tür etkinliğê gede bike. Yani sadece ne derse, ne matematiği, ne fiziği, ne Türkçeyi, ne işte bilim üzeriye tiştê dijî heye. Çi mesela çi dixwazin? Yani en gede en çika wan dibe em şo bilîzin ya. Em tiştekî naxwazin. Em gede ne? Em lîstikê dixwazin. Ama tava wê lîstikê mere tişta bide. Mere fehmkirin bide. Yani lîstikên ku pê hîn bibin. Erê. Mesela em cano dimeşiyan ez û gedê xwe. Digo yek, du, sê, çar, pênc me heta mesela sed metrî me tev me teva hev digo. Çima? Hêdî hêdî ez matematikê rê wan dimes. We dijmar. Fark nake ama dikeve binî çaltiya wî örnek dibêjim. Mesela a ez vê vay cêran heye. Acaba cêran çawa çêbûye? Ampul çawa heye? Ana pê dûmê dikim çawa ampul vedibe? Wî şekilî mesela kêfa wî tê. Dar pê dûmê dike digire. Gede hanî meraqlî nî ya nizanî ya. Pir meraq dikim, pir pirsa dipirsin. Radyoyê de televizyonê ez dibêlê me ya însan vay ana mesela Batmanê ne veya işte Mêrdînê ne vay Diyarbekir ne ez çawa televizyonê wî dibînim? Çawa dengî wî tê me? Ew wira ye em vira ne. Ê destê me nagêjê. Çawa Em çavê me va çavê me dibîne. Em got bihîze ama wira ye. Çawa çêdibe? Ji bo winî gede gedê xwe em ser wan ser bilind raqînin. Em wan aciz nekin û pir jî vekirî nehêlin. Yani Yani bi denge bê ne wisa mam. Erê denge be. Yani çûkekê tu çixwa tu jê hez bike, tu pir sıkmış bike ew ê bi aciz bibe. Tu berde ew ê bifire. Erê. Divê te hê ji vê dengeyê hebê em bêjin. Erê. Mesela mamoste carna zarok wek te got pir pirsa dipirsin. Dayik em bêjin bav ji xwe li îş e û dayik jî li malê Xwarinê çêdike, îşê wê heye, mêvan e ya û dibe bela xwe ji min veke, nizanim işte ez vê nizanim yan jî carna pirsine ecêb dipirsin em nika bersiva wan bidin. Zarok pir biaqil in yanî. Di rewşên wisa de ew zarok mesela wek derûnî wek psîkolojîk çi hîs dike yan ê dema em çend cara wisa bikin êdî nema pirsa jî dipirsê. Em çi tavsiye bikin? Ana me got zarok ne ê tek dê ye. Zarok hem ê dê hem bav e. Em teva tabletê ve yanî apê me re, xalê me re, Bîrka me re, kakê me re em teva malekê de bûn birê. Em sorumluxa gişa de bûn em. Rast. Ê bavê me ê diçû îş, ê ca me çi dikir? Karê malê dikir, ne were? Ê gede yek alîkariya min bike. Min tişek ngiyan pirsî, gede cewabê muheqeq bide. Ê cewabay olumlu be, olumsuz be. Mantıqli be, mantıqsız be. Ama muheqeq ge tu cewaba wî sebî ge tu bide. Yani tu nêlê ku wisa di nava wî de ew bêje çima bersiva min neda nizanim çi bû wisa nefikirê ne wisa em nêlên wisa bê. Na, na. Çunkî zarok sürekli meraklî ne. Dixwaze tişa bielime. Sürekli dibe ya mesela nuh gedê nuh çêdibe ser niga dikeve du salî sê salî çêdibe. Dihere televizyonê qariştirmiş dike, dihere bilgisayarê qariştirmiş dike, dihere tabletê qariştirmiş dike. Dixwaze tişekî bivîne. Dihere oda qariştirmiş dike, dihere dolaba qariştirmiş dike. Dixwaze kî gorî hela çey çi tune ye. Ji bo we re gede gede mere geda serbest bihêle û çi jî got gede mere gorî wan çi gotibe û gun cewabê gede mere bide wan. Peki mamoste mesela em her tim em behsa xwendekarê belkî bajarê mezin dikin. Yani wek em bêjin Anqara, Stenbolê li Antalya li Îzmîrê ji bo wana rast e wek we got malbat dişuxulin di nava malê de ne divê eleqedar bibin. Lê aliyê gundan em behsa wan bikin. Mesela ew xwendekar gelek jî diçin em bêjin ber heywanan. Nizam îşê giran dikin. Ê ê keçik li malê îşê giran dikin. Ê kurik li derve diçine nav zeviyan. Yanî hem ji bo ku di dersê xwe de baş bin hem ê malbat Belkî feqîra dê û bavê wan qet nexwendine. Belkî fêm nakin. Di rewşên wisa de ew xwendekar bila ew çi bikin yanî malbatê wan, mamosteyê wan, ew mamoste bila çawa li xwedî derkevin li wan. Wê rojê min sosyal medyakê min tişek min yaziyek xwend. Got dora deh heb panzdeh heb ku însan got top bûne. Got du sê heb got yek bavî doktor bû, got yek muhendîs bû. Got êdî jî got hanî normal hanî yek sanayîcî ye, yek qesab e, got yek manav e, got yek işte şivan e, got yek işte hanî îşê heywantiyê dike. Got tewa hevde rûniştin. Got got eceba got hele durma gede çawa ne? Eğitim seviya wan çawa ye? Ê yekî doktor tenê got wela yekî layê min tenê doktor derket. Sê hebê din wela layê min nexwandin. Te ê gunda dixwandin, ê layê wî qesab bû, ê manav bû, ê sanayê dişixulî. Gedê wan giş doktor, mühendîs, awqat, savcî derketin. Elhamdülillah tu dibîne bajarê me Mesela ez erê Mêrdînê ez Dêrikî mes. Maşallah Dêrikî giş bûne bankacî, giş bûne mamoster, giş bûne bakan, giş bûne milletvekilî, giş bûne savcî. Her kes derekê dest avîtî derekê. Em Batmanê dinere eynî şekil, em Diyarbekir dinere eynî şekil. Çok şükür artık televizyon hene, çok şükür eva TRT Kurdî programê Xwedê ji wan razî be. Programa we jî razî be, heta yan yönetmeyê we gişa razî be. Em rê wan di eva em digejin wan fehm dibe, me em fehm dikin. Çok şükür zimanê hevdi em dipeyvin, em sorinê hevdi zanin, sixentiyê hevdi zanin em. Evet gunda sorinê mezin heye, ne gotine ye. Cano hew mektebek çêdibe, sinifek tenê çêdibe. Wê sinifê jî du heb sê heb sinifa dike yek. Yek mamoster veya du mamoster bû berê. Ana elhamdülillah devleta me Xwedê jê razî be got gede bira qîzê ana berê tu zane heft heft xweşikê min hene zaten pir zulm pîreka bû. Got bira gede giş got qîzê ana niha giş got bira bixwîne. Davetek hûnê Cumhurbaşkanê me tiştekî were derxist. Milli Eğitim Bakanı kampanyek were derxist Xwedê jê razî be. Ana keçikê me erê bixwîne, erê bielimin, zanibin, sibê disê wan ne disê çavê wan ne disê hinekî din be, disê wan cêbka wan de be mesela. Xwedê jê razî be. Ê ana mesela mektebê me hîna zêdetir bûye, mielimê me hîna zêdetir bûye. Ê berê mesela gedê me bûn. Ana va mezin bû bû mamoster. Sibe du sibe wê herin ku derê ew herin gunda mesela. Înga çû gunda en azından wî zarokî zimanê wî zane. Zanî wî fehm bike. Tabii karê berê bikeve têkiliyê de, iletişimê de. Erê. Min rojê min yekî dî çûn Batmanê ji yekî got bêfendê. Min min nerî got bêfendê henî hani nizane. Min got xalo tu çawa yî baş e? Min sê xwe dayê. Got ez baş im ser serê min ser çavê min tu çawa yî? Hat min hemêz kir. Dê me re. Ew geda, ew mamoster inge zimanê hevdi zanibe tu sornek namîne. Rast e. Erê, zane çi ye? Yanî wê dönemê de ew jî derbas bîye, zane wê çi bike. Ji bo we re henî çok şükür Güneydoğu'yê de xwendivanê zêde zêde bûyî pir kêfxweş dibim ez. Ê baş e em jî kêfxweş dibin. Belê te te got ez jî wisa min xwendiya perwerdeyeke çawa bû? Sınıfa me de sê sınıfekî tenê bû. Erê. Birinci sınıf, ikinci sınıf, üçüncü sınıf. Erê. Em tev li ba hev bûn. Çend hebûn bidî? Min hemû di polekê de Çil heb bûn. Çend Eşkî hebûn çil hebûn. erê. Sınıfekî Dîsa de baş bû, dîsa Dîsa baş jî em bû. baş bûn. He. Valla e, yani tehtîla e, xwarziyê me yê zarokê me Erê. tehtîla wal baxçe bû. Erê. Diçûn baxçe dişixulîn. Vêga yek ODTÜ xilas kir. Maşallah. Çû İngiltere. Li İngiltere jî Cambridge xilas kir bû avukat. Emel Emel. Vay te jî li TRT'ê te dixebitî ne wisa? Wextê ku hatim TRT TRT saziyeke baş e ji bo Tirkiyê. Mealmê min ji me re li Sêrtê li Migara got va TRT de ew kê ye îmtihane ye. Wî çaxî jî min li Tamburê dixist. Wî çaxî jî em yanî min tiştek baş dikirin wî çaxî jî. Ez wî çaxê li baxçe dişixulîm. Wextê ku zat me sina îmtihane TRT. Ez min dev ji baxçe berda zat me Sêrtê Sêrtê ez xwe heyata xwe de ez nehatim. Saetek rê tune bû, Erê, rê erebe tune tune bû. bû. Zehmetî bû Erê, derfet Ew tune sanatçiyê bû. me wî Pere tune çaxî bû. me li radyoyê me li wa guhdarî dikir. Belê. Piştre em hatin ketine îmtihanê de. Erê. Îmtihanê nexibêne. Yani ez zarokê aliyê me ez barim ji ber ku derfet tune ne ya bêtir xwe didine xwendinê. Ji yani her tiştê wa kêm e ew jî dibêjin anca em bi destê xwe bikin. Erê. Ê dema ku derfet îmkan hebin wê demê pir belkî guhê xwe nadinê de ne wisa Lê mamoste? piştî ku ez hatime vir jî însan ne weke me bi rê ve çûn, însan ne weke me diaxivîn. Rast Her e. tiştê wa ne wek Cida ne weke bû. me cida bû. Erê. Ji ber wê em çûn me eğitim dît yani ji bo zimanê Tirkî, ji bo tiyatroyê, ji bo muzîkê, ji bo gelek tiştan. Em em bêjin em ava Diyarbekir de em sobayiyê elimîn. Piştre ez bûme xocê okey yê sobayiyê yanî kampa de. Yanî ku mo bişolê mo ser bifikirê pêş ve here yanî. Rast e. Belê Hikmet Tunç re gotiye ji Sêrtê em gelek silava dişiyênin dengê wî gelekî xweş e gotiye ew ê demê em te guhdarî bikin dengê te yê xweş. Bila bin stranekê guhdarî bikin bernama me xweş bê baş dibe. Helbesteke me behsa Mardînê kir ev jî ya Mûşê ye. Silavê xwe em ê ji Mûşê re bişînin wê demê. Mûşê û Sêrtê jî. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Hewşa keşîş oda muxter bexçê tertê û darê. Hewşa keşîş oda muxter bexçê tertê û darê. Sed qatir de vetêne bilê serban binbar hinare. Qelendê yarê, qelendê rindê, qelendê asê sedkare. Qelendê yarê, qelendê rindê, qelendê asê sedkare. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Çûme Mûşê, Mûşa şewtî lê asê asê asê. Hewşa keşîş oda muxter bexçê ter terî û terî. Hewşa keşîş oda muxter bexçê ter terî û bîye. Sed qatir de vetêne lo serbar binbar hirmîne. Sed qatir de vetêne lo serban binbar hirmîne. Qelendê yarê, qelendê rindê, qelendê asê sedmîye. Qelendê yarê, qelendê rindê, qelendê asê sedmîye. Xweş mala te ava. Qelend sedmî vêga mî zehf mî jî zehf giran bûn ne zehf. Ez barim be sedmî jî gelek e. Êdî bila qelend nemênê ya ciwanê me feqîra nikarin bizewicin jiyan biha bûye. Ez ji xwe ez barim êdî li aliyê Wanê û nizanim Wan Sêrtê heme eşîr gan ev du gotin bila qelend rabin wisa. Qelend rabû. Qelend rabûn vêga. Rabû baş bûye baş bûye ciwanê me feqîra gunan e yanî çawa bikin nikarin êdî bizewicin em bêjin. Ê belê ez ê berdewam bikim. Erol Lala Ayaydin şandiye silav ji wer şandine gotine em bernameya we gelekî kêfxweşî temaşe dikin. Mala we ava em jî silavê xwe ji wan re dişînin. Serçavim ser serê me be. Serçav neyşin mamoste. Nusrettin Yaşar şandiye mamoste dibêje ji bo ekîba we jî ez gelekî kêfxweş im ku hûn bernameyên bi vî rengî çêdikin. TRT Kurdî gotiye bernameyê gelek baş çêdike. Mala te ava em gelek spas dikin. Silavê xwe ji we her du ware şiyandiye bi taybetî jî Ji mamoste Erdal re şiyandiye. Mamoste pirsek hatiye ji min re dibêje ji dersên fenê zarokê me yê hê jî me ortaokulê ez bêjim dibê pir zehmetiya dikişînin di wan heyama de em wek malbatî karin destekeke çawa bidin. Belê tiştekî were karin bikin çawa bikin ew ê. Tava gedê xwe mesela em derin hemamê. Em tasê înga davin dirê avê tas çi dibe dikeve ser avê ne werê. Mesela ev fizik mesela. Fizik onları çi dibe Arşimet prensibi. Mesela gemî ser avê yê. Çawa ev gemîna hezar ton e, 2000 ton e, 20,000 ton e, bazen 30,000 ton e. Ev gemîna çawa ser avê dimîne? Vana görsel olarak yani fiziki olarak rê gedê xwe bide hêdî hêdî fizik mantıqê wê gelişmiş bibe, fen mantıqê gelişmiş bibe wê. Teyare mesela. Teyare. Mesela teyare çawa difire? He? Hezar tonî mesela çend hezar ton heye, çend heb însan heye wê teyarê sad bi difire. Eceba ew demir be, ew demira ew nekeve. Mesela bilîma demekî me heye ew jî Müslüman e, ew jî aliyê Erebistan wan de naçêbîye. Îk bilim adamiyê me yî mesela. Ji re derketiye. Rabiyê çûka nerî berê gotiye ev çûkna çawa difire? Heşê xwe fikir kiriye. Rabî gotiye ez ê çawa bikim? Gotiye ez ê du dara têxim yek distê çepê yekî rastê wî şekilî û hinek bez taqmiş kiriye pişt wê û wî şekilî xwe gotiye ez ê bifirim ez ê. Lê nerî gotiye ez wî şekilî nika bifirim. Çima? Jê gotiye ez ê baskê çûka binerim ez ê. Ê kevoka min e rim. Çûyî kevok girtî, çûyî çûk girtine, gotî eceba hela îjar hewa tê de heyî tê tune yî mesela. Çixwas giran e, giranbûna yê çixwas e yê. Îjar gorî wê mesela ana em uçaxa dinere demir bayê çava ew bikete xwarê çima pir pir giran e. Ê rabû çi kirine gotî bira em hinek elementa bîn nav arê de kê sibê du sibê bira uçaxa nekev xwarê. Em ê çi bikin? Em ê aleminyum me çêkê. Aleminyum ile qarişim em ê qarişimê tevê hev di bikin gorî wê uçaxê ji bo rehet rehet bifirin mesela motora wê mesela. Giş mesela fîzîk eleqelî ve fen eleqelî. Yani tu lê dinêrî keştî jî wisa ne wisa mamoste. Mesela ê wê rojê Teknofest çêbû mesela tişekî pir pir xweş bû Anqerê. Tirkiyê de hemen hemen her derê her însan hatin wira. Rast e. Ji Batmanê hatin, me erebe dî, me ji Midyatê hatibûn, ji Urfayê hatibûn, Sewerekê hatibûn. Yanî min pir pir plaqa min dêşî dêşî min plaqa dî wira. Pir kêfa min hat. Maşallah ama ê tev proje çêkirine, tev öğrencî ne. Tev öğrencî ne. Yekî bê yanî üniversite pek fazla tune bû zaten. Tev ê üniversite, ê lîsê, ê üniversite öğrencî talebê wan rabûn çûn robot çêkirine. Mesela çûn kûçik çêkirine. Wek kûçika dimeşe, wek kûçika hewlamiş dibe, wek kûçika ziplamiş dibe. Hene makine çêkirine mesela aql û heyalê te nagire. Demek ev çi ye? Ev mühendislik e, ev fîzîk e, ev matematîk e. Ji bo werê mere ciyê werê mere rê gedê xwe bide ew ê belkî çika wî bişîne, îlgiya wî bişîne. Ji bo werê hîna wê bixwaze wê. Mesela hinek ampûl hene, ampûl deneyî çêkiribûn wan derna. Me lê nerî, mesela yek sor bû, yek spî bû, yek şîn bû. Çi dike? Geda dikişîn yawaş yawaş û kêfa geda dihat. Gede jî digot ev uçaxa uçaxa dinerî, sîlaha dinerî, kuza dinerî. Pir tiştekî xweş çêkiribûn yanî. Yanî dema tu lê dinêrî xwendekar dema wa di jiyanê de hîn bikin dikarin tiştên cûr bi cûr jî çêkin. Yanî ne tenê em bêjin bila dersê xwe de pir ser bikevin. Helbet ew jî giring e lê di jiyanê de jî ew giring e ne wisa mamoste dema lê. Gede mere bivîne yanî mere tiştê heta nebîne aqilê mere zû dihere. Mere fikir nakim mere. Mesela dixwaziyek min heye, ez dixwazim kî mesela me got alê me gunda, alê me îlça hinek siqintiyê me heye çi mesela dersa yê me hindik mesela sinifê me hindik e. Ê mesela her sinifekê çel heb 50 heb öğrencî zor e. Ê mesela em malê ne, em gedê xwe em nika yekî em nika duda ev çel heb gede ne. Ana 20 heb gede ayrî yê, çel heb gede 50 heb gede ayrî ne. Helbet rast. Ji bo we rê em nika mesela madî durumê me re jî tune be, perê me re jî tune be. Ê me re nika bişîn dersana, me re nika bişîn kolejana, pir pir giran bûye. Ê zaten hanê ê wira çoğunluq hanê madî durumê wan ne baş e. Ka wê wana çawa bikin ew ê? Hem gorî wê derseka me re fazla bike. Me re mamosterê ve çok şükür ana mamoster pir pir gelişmiş bû ne wek berê ye, teknolojî ne wek berê ye. Ana gedê ana jî artık televizyon hene, radyo hene, tablet hene. Artık tu tek çiyekê de dikevi tûşekê tu dikere bütün dünya devletleri tu dikere tu. Ne îl. Rast e. Ne şehir. Her aliyê dinyayê. Her aliyê dinyayê erê. Tu dikeve cano mesela tu dikevî internetê tu dihere uzayê. Rast e. Tu dihere galaksiyayê. Mesela ana sadece ne dünyayê heft dünya heyî mesela. Gorî galaksiyê hundirê wê de heyî yildiz hene mesela. Tu dihere her derê digere tu. Ev çî mesela te fîzîk e, te matematîk in, tem kîmyan in. Ji bo we rê gede ge tu wan hêdî hêdî. Tu ber wî tiştî bikişîne. Bira jê hez bike. Belê. Ê mamoste mesela me got ya malbat divê hey jî hebin, baldar bin. Zarokê xwe vê heftê ji xwe hefteyek derbas bû. Ji bo zarokên hem mekteba seretayî, dibistana seretayî hem jî yê dayîngehê anaokuliyê. Ev hefte hefteya hînkirinê bû. Oryantasyonê. Erê. Oryantasyon. Pekî ji bo ku mesela ji xwe hefte derbas bû lê ev hefta pêşiya me. Oryantasyon ji xwe derbas bû lê ji bo ev hefte jî baş derbas bibe. Êdî xwendekar baştir Bala wan ser dersa bê ji nav tehtîlê derketine. Ê ku em bêjin di pandemiyê de mekteb hatin girtin. Yanî ev du sal e nêzî du sal em bêjin bi rastî jî xwendekar uyuma wan pir zehmet bû. Li malê erê li ser înternetê ders didan lê wele gelek kesan tenê rûpel vedikir û nedixwebtin yanî mixabin ev yek jî me dîtin ji dersa dûr ketin malbat jî dûr ketin. Çunke kêfa me jî dihat me digot bila zarok ji xwe lûr bê em jî xwarina xwe çêkin nizam em jî îşê xwe bikin. Hinek jî îşê me hêsan dibû yanî. Ji vir şûnda îsal dibê me piçek zehmet bê ji bo xwendekara û ji bo malbata. Ji bo ku vê rewşê vê vê demê xweş derbas bikin bêhtir vêrima wê zêde bibe. Yanî bila her du alî jî çi bikin hem xwendekar hem malbat hem jî aliyê dî mamoste. Yanî her sê bi hev ve girêdayî ne. Kîjan peywira kîjanê çi ye? Em wêna dixwazin nekin li ser wê bisekinin. Ana ev oryantasyona sadece ne öğrenci ye. Yek qanadekî wî aile heye, yek meytep heye, yek jî öğrenci ye. Ev sê tişna qede teva alîkarî hev dibike. Mamosterê mamoste tenê nîqaşekî bike. Yanî bê ez tenê ez ê sorumluğa wî gedî rayê dimê nikanim bike. Kî bêjî hanî nabe. Nabe yani. Erê. Ana min pandemiyê derketin ve gerçekten zor sürecek bû. Zehmet bû. Zehmet bû, pir zehmet pir zehmet bû. Gedê hîna 5 salî 6 salî malê rehet in. Her der ê wan e, her ode ê wan e. Kengî birçî ve kane he nanê xwe bixwe. Kengî tî ve kane bê yadê bê kat bê bavo bê yadê yadê veya xwişkê veya birê min bê wela ez birçî min ka nan bidime. Ama piştî derkeve her meytebê artık em dibê kural qayde başlamış dibe. Yani tu bê öğretmen tu nikare rabise xwe. Yani qet izin bixwaze. Er destur bixwaze. E tu dihere ew aqas alanê te geniş bû. Mesela tu tî va, tu birçî va, tu xwata bihata ev giş sebî dikeve çikê? Dikeve stresê, erê dikeve stresê. Aile jî ew çi bike? Keçika min, lawikê min pir çî neke, ev der meytebe. Kengî canê te aciz bû, ez ê we te rahêlmê, ez viram ez. Ama getê tu somut pêr peyve. Du saetê din ez ê werim. Eva ez diherim îşana, du saetê din ez cem keçika xwe me veya cem lawikê xwe me ez. Qet tu vê qavramê tu jê bêje çunkî gede fehm nake, nizane. Divê vê zanibê du saet, ew bê zanibê du saet e. Ama vazê ana her sûkê ez ê werim layê min. Yani wek wek tu wek tu tişekî pir jêr otoptî dike. Zaten tirse naxwaze tu here. Tu bêzê her sûkê Yok tu diçe girê tu wî dêlê li wir. Erê tu wira dihêre. Wek tu zulmê lê ke tu. Hîna gedeyî zaten fehm nake. Ji bo we rê gede mere peyvê xwe seçicî peyve û teva öğret mamosterê xwe sürekli iletişimê de be û gede mere tev de vê işî rake. Yani divê di navbera we de têkilî hebe ne? Têkilî hebe erê rast. Her sêkan de jî. Peki mamoste yani barê mamosteyan jî giran e. Mesela malbat bê ew mamoste kêr nehatiye nizanim işte wisa nekiriye. Yan jî ew bi xwe nikare gedê xwe ji bo her kesî em nebêjin lê dikê stûyê mamoste de dibe ya bila mamoste pê re mijûl bibe bila wî baş bike hîn biye em dixwazin ku mamoste wisa destê xwe bêje ting û xelas bibe her tişt yani em malbat wisa dixwazin ez barim yani peywira mamosteya li vir çawa derdikeve pêş yani bila ew çi bikin hê jî çi hebin hem ji bo ku bi van tiştan re rûbirû nemînin hem jî bi rastî ji bo ku ew xwendekar baştir bibe yani Goreva mamosteyan çi ye? Ana min got zaten tenê mamoste nabe. Gede ne gedê dê ye. Ne gedê bav e. Hem ê dê hem bav e. Wira hundirê malê de be. Apê min re hebe, apê min re jî sorumlu ye. Xweyê min re hebe, xweyê min re jî sorumlu ye. Birê min re hebe, birê min re jî sorumlu ye. Gede me re teva alîkariya hev dibike, wî şeklî çêdibe. Ama tu bê wela mamoster tenê ew ê rabe têkeve ne gedaqê çel heb gede yê. Wek wî 39 heb gede dibîne. Ew ê bige ji kê? Her zaten deqa saetek wê zaten 45 deqe yê. 45 deqî de eceba kîjan ew ê gede yetişmiş ve wê? Yekî zikî bêşe, yekî wê serî bêşe, yekî wê dersî wî gerî mîne wê. Ne were. Yekî hîna nizane xwe fehm bike hîna hîna meyteva nuh zaten. Ji bo we rê dê bav gede tenê mamoster tenê nehêle. Mamoster jî mamoster jî em dixwazin kî çawa be gede can û dil bixwaze. Erê yanî gedê xwe wan gedenan ged nerî bira wek gedê xwe min nere. Wek gedê xwe nere zaten. Ana ez wan öğrencî xwe di gişa nerim ez dibê giş xweyê min e giş birê min e. Ez we öğrencî jî lê nanerim. Ana doktor profesor Sedat İlhan min geriya çend sal dorava 20 sal e. Ez öğrencî wî bûm wê çaxê. Matematik bölüm başkaniyê me bû profesor erê mamosterê min bû. Lê me îro mesaj avêt. Lê me çi kêfxweş bû. Dibê tu evladê min e. Nabê tu öğrenciyê min e. Dibê tu evladê min e. Yani ev 20 sala têkilî berdewam dikin. Erê. Mamoste jî cihekî giring digirin di jiyana me de. Erê. Û mesela va Abdulkadir Özhoca. Ew jî Dünya Bakan birincisi kazanmış kirî mesela Türkiye'de. Belkî hezara öğrenciya mezûn kiriye. Xwedê jê razî be xwe geriya mesela. Va öğrenciyê me vay diger mesela. Ji bo we rê inga me re çav geda ket wek gedê xwe min e re û hinek gedê me çî hene özel em dibê çocuk hene zarokê me hene. Ev özel gedenan jî gede em giş alîkarî pê bikin. Hem dê, hem bav, hem ap, hem xal, hem bira. Yê nebe ya wele keçika Abê bû veya keçika xatî bû veya keçika cîranê me bû. Çunkî ev pîreka ew ê şîvê çêkê, ew ê her malê malê ew ê temîzîkê bike, ew ê her keçikê ew ê belkî lawikê îlgilenmiş bibe, belkî bişîn mektebê, ê sibê belkî madî durumê wan ne baş be, belkî bişxwe li pîrek, belkî tenê zilam belkî nebe. Ma qey ev tev yükümlüğa qede mere ne sev yekî. Rast e. Divê em alîkariya hev bikin. Alîkariya hev di bikin mere. Ji bo we re jî mesela gedê hinekî me got özel zarok hene. Gede vê qonyê de em giş însanî olarak em giş ser bisekine. Gede gedê me gede gişa bi ne gedê yekî bi û mamoste jî zaten heta îmkanî wî hebe maddî manevî olarak. Her tür ew ê yardım bike inşallah izna Xwedê. Ji bo meelima ji bo öğretmena meseleke meseleke kine dibêje rojekî di sinifekî de saeta yekî unda dibe saeta wî unda dibe ya zarokekî unda dibe tê ji xoce re dibêje dibe saeta min unda bûye xoce jî dibêje wa dibe çavê xwe bigirin her kes bila çavê xwe bigirin ez ê vêga saetê bigerim çavê xwe digirin diçe diçe saetê dibîne û didê yê ku saeta wî winda bûyî, didê saeta wî didiyê. Piştre em bêjin emeklî dibe. 40 sal derbas dibe, rojekê ew meelm di parqê de dirûnê, dimeyzenê ku xortek tê balê, bêjê xocam tu çawa yî, tu baş î, te heyata min de geç kir, dibe tu kî min tu nas nekirî. Ya dibe çawa tu min nas nekir? Di sinif de Ew saeta ku yê ku birî ez bûm. Ew wê saetê min biribû. Feqet te ji hevalê min re negot ev saet filan kes biriye. Ê got min jî nizanibû. Çimkî wextê ku min gote zaroka çavê xwe bigirin, wî çaxê min jî çavê xwe girt. Ji bo ku ez ji bo ku li ba min jî em bêjin ön yargı çênebe. Ez nebînim. Ez nebînim. Ji bo ku ez jî nebînim û zarok jî nebînin. Ji ber wê mealim yanî ew ka muhima we heqeten Misyona wa zehf zehf zêde ye. Mamoste jî baldar bin wisa yanî. Ya mamoster yanî. Yanî ew jî însan in dawiya dawî hêrs dibin, em bêjin hêstê wan jî hene, carna dibe ku li malbata wan de pirsgirêk hebin lê bi xwendekaran re divê têkiliyeke baş teynin ne wisa em bêjin. Mesela zarok wextê ku puanê zêde dixwazin dibêjin min bi xwe stand. Wextê ku yekê mamoste da min. Mamoste da min. Mamoste bersivê min neecibandin. Ê kam çawa kin em xwendekar wisa ne. Xwişka Edîbe zaten en büyük soruna me ev e eğitim ve öğretimê de. Ana mesela em Finlanda dinere. Finlanda dünya devletleri olarak en gelişmiş ülke ye. Çima? Hem ülke olarak nüfusa wê hindik e, hem coğrafi yapıya wê çûk e. Tu lê nere en iyi bilim adamı, en iyi öğretmen jûra yetişmiş dibe. Mesela wira öğretmena seçmiş dikin. Ne wek doktorayê, ne wek bakanayê, ne wek milletvekiliyayê, ne wek mühendisayê. Öğretmen ser her kesî digire. Mamoster. Çima? Ew heme bin destê mamoster re derbas. Giş bin mamoster derbas dibe. Ve salê carekê jî van mamosterna giş bellî dikeve eğitimekê. Sınavekê tabî tutulmuş dibe, wî çekî gelişmiş dibe. Mesela anan dinêrin, Fransa dinêrin, İngiltere dinêrin, Rusya dinêrin. Ama mesela hinek bilîma demê me hene. Farazmî heye. Öne dibêm İbn Sinanlar var, Ali Kuşçular var, Ömer Hayamlar var. Birçok ev bilim adamê me ji kê derê bûn? Te Müslüman bû, tev Türk bûn. Ne were? Tev ji me ne vana. Ev jî hîna çika me ew zêdetir bike. Gede em ser vê meseleyê em pir bisekinin. Yani em mesela eğitim ve öğretimê gerçekten pir mühim e. Heta carekê min got em tiştekî were bikin, yani fikrek min winî hebû. Min got ya ana Türkiye olarak çok şükür em geçmişa me pir pir mezin e. Rast e. Hem Kurdî olarak hem Tirkî olarak ta Osmanlı dönemi olarak em pir pir mezin e. Em dixwazin kî tiştekî were çêve, eqas bilî mademê me heye. Mesela vayê em dibê İbn Sinan kitaba wî Pirtûka wî mesela üniversite dixwîne. Çima min nexwînin? Çima em sahîb dernekevin? Ji bo we rê mesela van akademîsyê delal giş top bivana, giş her üniversitede sê heb, çar heb, pênc heb bölüm bölüm bihatina ciyekî vana fikrê xwe bigotina û gorî wê eğitimekê hîna hebtir xweştir çêbikirayê û berê me Osmanlı dönemê de Wan qaynaxê me xwe dexista hîna wî xweştir çêva bence. Belê rast e. Erê. Yanî çiqas em kaynakê xwe zêde bikin. Erê. Ew bawer im ê di mekteban de jî perwerde baştir Erê. bibîn û temam Rast bikin. e, rast e. Erê. Di ji Diyarbekirê Ömer Bek şandiye dibêje ji bo wan kesên taybet özel eğitimê ku hewce dike ji wan re. Erê. Di nav perwerdeya normal de wek karma eğitim Erê. dema werê dayîn gelo baştir nîne mamosta gotiye yanî ji bo wan rêyeke çawa divê em Ana duruma wan çawa ye? Mesela ya ew pir mesela gorî seviyeyê ye. Seviya geda kanibe rake dikeve nav normal geda ew hîna pirtir baş be. Ama gede öncelikle psikologa re, rehberlikê re, okul müdürê re gede sürekli irtibat edebe ve hevdir peyvin. Gede psikolog karar bide. Hani ev geda erê baş e, kane normal hani her mektebê bira vê mektebê bixwîne. Veya mektebê mesela gorî wan hene. Gorî wan öğretmen hene, gorî wan doktor hene, gorî wan psikolog hene, gorî wan em dibê ergoterapîcî hene, tu zane? Bölüm bölüm farklî ne. Yani ew jî ji bo wan baştir dibê ne? Erê ji wan hîna pitir baştir vebê. Belê îşallah ev hefte ji bo hemû xwendekarê me baş derbas bibe ji bo malbata ji bo mamoste wele mamoste ez dizanim barê we gelekî giran e birayê min jî mamoste ne ji ber wê ez dizanim rewş çiqasî zehmet e em malbat her tiştî dikine aliyê wan de lê îşallah bi serkeftin ev heyam jî derbas bê ji bo hemû mamosteyê me xwendekarê me Malbatê me bi xêr û silamet bê. Ji wir em ê berê xwe bidin mamoste Hikmet Tunç. Ew ê ji me re bi muzîka xwe Me behsa Mardînê kir, me behsa Mûşê kir. Kê ku der ma? Êgo jî behsa Bitlîsê. Kerem bike. Ev jî bi Tirkî û Kurmancî. Tamam. Sûka Bitlîsê çave were lavik de were Di bin de çiline wave were qurban Di bin de çiline wale were qurban zû Dixwazim werim ba te were lavik te were Rê dûre pir xedar e were qurban de Rê dûre pir xedar e were qurban zû Bitlis'te beş minare Bergel olan berine Yüreğim dolu. Derî gel canan be. İsterim yanan gelen Bergel olan beri gel. Cebimde yok beş pare Beri gel canan beri. Cebimde yok beş pare Beri gel canan Bitlise çemukani Vere lavik severe Kevokan serdani Vere kurban. Kevokan serdani Vere kurban. Duxwazim werin bate Were lavik devere Ev çendu çil sale Were heyran Ev çendu çil sale Were kurban Saata te xweş. Dengê te her li dinê bê. Îro dilê her kesî xweş kir. Sözê bi Kurdî wela ez bawer ke xweştir e newsa. Ama dengê te xweştir wela. Yani dema stranê Kurdî guhdarî. Kemukanî kevokan li serdanî zaf xweş e yani. Yani maneya wê ya bilhevatine wateya wê pir pir baş e. Em spas dikin mala te ava. Lê di nav bijê tu dibê bila ew jî naqê din ew jî naqê. Ew jî naqê. Her duya jî bi hev re dibêje yanî. Hê saeta te xweş mala te ava destê we sax bê em bêjin. Lê mamoste êdî êdî dema me jî hindik dimîne wek dawiyê de em bêjin şîretê ku hem malbata hem xwendekaran bila xwendekar dersê xwe çawa bixebitin çi bê çi bikin bila zorê nedin malbatê xwe malbat pir neçin ser wan de ne wisa. Yanî di vî warî de hûn çi bêjin em hinekî guhdarî. Gede gedê me ne. Zarok zarokê me ne, jiyana me ne. Sibê du sibê belkî em tune bin, ev gedê me yê werin. Ji bo werê ez ji wan îstirham dikim ez dê bava re. Gede sadece ne ê bav e veya sadece ne ê dê yê, ê me gişa yê. Hem mamoster olarak hem dê bav olarak hem öğrenci olarak. Herkes dibê kedî görevini yaparsa dibê he. Herkes göreve xwe çê bike, bike. Erê. İnşallah izna Xwedê tu sorûnek siqitiyek namîne. Ana ev sınav sürecî jî inşallah ew hîna nû başlamiş bike gedê me nû başlamiş bikin ew ê. İnşallah ew ê derbasî bibe ew ê. Ê taqilmiş bi soriyê wan hebe ê çawa sorekî numara min zaten heye. Zaten kanim min re görüşmiş bibin. Yani ser internetê karim bigihêjine we mamoste? Bêjin ser Instagramê, Twitterê yan jî cihê dî. Erê, Instagram. Navê we binivîsin dikarin bigihêjin. Rast e, rast e. Li kesên ku bixwazin bigihêjin mamoste dikarin ser sosyal medyayê an jî medyaya civakî hûn dikarin Erdal Sa binivîsin hûn ê bigihêjinê de pirseke we hebe hûn dikarin jê bipirsin. Ne wisa mamoste? Erê, sağ bin. Ê belê. Mamoste ji me re gelek silav hatine. Gotiye merheba xwişka êdî be silav siba we bi xêr bê. Îsa şandiye ji gundê Hiştirê ji we re gotiye ez mesajê dişînim bernameya we gelek xweş e. Bi taybetî dengê mamoste Hîkmet gotiye gelek baş e. Ez jî gotiye stran bêjim. Ê em silavê xwe li te dikin. Rojekê ji me re vîdeoya xwe bişê ka em lê temaşe bikin çawa ye. Ji xeynî wê dîsa ji Stenbolê ji min re gelek silav hatine. Ser seraser çava. Ji Mûşê peyamek hatiye dibêje Kurikê min diçê pola şeşemîn êdî wê hêdî hêdî xwe ji bo azmûna zanîngehê jî amade bike lê dema em dibêjin bixebite biya me nake em çi bikin di malbatê de gotiye mamoste. Ana zaten sıkıntıya me me got ev e iletişim sıkıntısı heye. Ana dibê ya terziyê kendî sökûnî dikemiyor dibê. Rast e. Çi ye? Gede new bêje yekî ji derve bijêr bêje. Kî ye? Mesela apê wî ye, xalê wî ye, hevalê wî ye veya öğretmenî wî ye, xocê wî ye. Yekî ê jê hez dike, ê jê fedî dike, bîn cem xwe, hêdî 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 wî şekilî bîn ser tayê xwe. Wî şeklî kane yanî. Yanî em bêjin bi mamoste re û bi ew bi malbatê tev de têkiliya xwe deynin. Erê. Heta ku zarok hinekî hîn bê. Belkî jî li mektebê hinek zarok hene ya mamoste. Erê. Mesela dibêjin em dersê dersê de fêm dikin. Rast e. Yanî belkî li wir fêm dike li malê jî pir naxwaze bixebite. Hinek xwendekar wisa ne. Divê em vê zanibin vê ferqê ne wisa mamoste. Gede mere zanibe zaten ferq dike zaten. Mesela sınav sonucê wan tê mesela mere lê nere. Qanunê wan tê. Mere qanunê wan nere vay malê hiç naşxule. Ama qanunî pir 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 baş e. Çawa baş e? Sürekli min got ya öğretmen, mamoster, dê bav, öğrenci. Gede sürekli vana teva hevdir re iletişim halinde gede bive. Inga nebe zaten sorun zaten derkeve zaten. Wira xwe bariz belî dike zaten. Ê mektebê durmayî ne baş e. Evayî qanî wî ne baş e. Ê demekî sonuç çi ye? Demekî lawik naşxule. Rast e. Demek ki pirsgirêk li çekê heye yani. Em dikarin bêjin. Yani mesela mamoste waye me gotiye seba mekteb dest pê dikin bila planeke çawa bikin malbat yani planeke ji serê sibê şiyar bû û xwendekar dest bi rojê kir. Bila di plana wan de çi hebe? Erê ya roja mere aynı şekilde mere her sibe çawa radibise xwe mere rabise xwe gedê xwe hazir bike hêdî hêdî mere wek kêf xweş bê vay gedeko Qîza min, layê min, eva mê herin wê hevalê te çê bivin, eva mê herin meytebê tê lîstika bilîze, em ê jî wira bibin, em ê jî teva lîstika bilîze û dilxweşî winî mere ken ken mere dihere. Yanî planek û programeke wa em bijin saet vê saetê taştê, vê saetê nizam ders xwe bidandin. Na na. Tiştek wisa rast e mamoste te dî hin kes wisa dikin. Nizam îşte li şeşa rabe, li hefta taştê bixwe, heşta dersê bixebite. Yani bi vî rengî hin kes planê çi Yani ew plana ji bo ortaokul liseyê ve üniversite hazırlığı geçerli. Mesela ev üniversite hazırlığı mesela heta saat niha daha divê ranekevin. Saat bû pêncê sibê rabûn ser xwe hîna ro deneketiye. Heta hefta heşta bişxulin. Cûla şûn de du saeta rakevin, sê saeta rakevin. Êvarî jî berî hûn rakevin Pirtûkê muheqeq gede hûn bixwînin. Berî wê çar saeta gede hûn bişxulin. Dimînin çar pênc saet ew nîro êvarê ara wê dimînin mesela. Ez ji wan dibêj kî hûn çi dikin şo bike. Hûn şo digerin, hûn şo vedixwin, hûn şo re dilîzin. Hûn çi dikin bikin nedibê. Hûn der sînemaya, der tiyatroyê, hûn diherin farklı etkinliklerê. Ji bo we rê gede ev zarok em ber pir aciz neke. Yani em aciz nekin baştir dibe. Lê mamoste dibêje Erdal Xoce perwerdeya ters yüz gotiye yani pêşî ödevê didin zarokan spartekê didin ew piştî li mektebê jî li ser wê spartekê pirsa bersiv didin dibê li ser vê çi dibêje? Mesela min zarok dî min pir mesela çi ye quvet tanimî mesela berî wê min digot Ev quveta gede win araştırmış bikin. Heta vê qoniyê win nizanibin ez soriya ji we napirsim ez. Çûn araştırmış dikirin min pişt wê me wê qoniyê anlatmış dikir. Yani dema xwendekar bi xwe lê kolînê bikin baştir fêm dikin ne? Erê erê rast erê. Yani ji ber wê jî hûn ser vê perwerdeyê hûn tavsiye dikin yanî. Erê tavsiye dikim erê tavsiye dikim. Çünkü xwendekar bi xwe hîn dibe wê demê bawer dikim Ew tiştê ku meraq jî dike pirsê ku bipirsê jî bersiva wê distînê. Erê, erê. Yani wek ampulekê serê wan de vemir yani. Mesela tişt hene mesela wira de tune ye, ne xwendî veya fehm nekiriye veya eksî xwendî veya hindik araştırmış kiriye. Ê mere inca tam olarak mere konî anlatımê dike, wê çaxê dibê temam va vira vira ye û tiştekî din hîna qafî wî soru işaretî dibîne, ji ew araştırmış dike. Ew dibîne artık. Belê mamoste. Belê mamoste ez gelek spas dikim. Spas dikim. Gotineke we yê dawî, şîreteke we yê dawî hebe ez dikarim bigirim. Yani êdî ji bo xwendekarên xwe, ji bo malbatan, ji bo min beşdarî bernameya me bûn mala we ava. Ava te sağ be spas dikim ez. Ez silavê xwe gişa ez tewma şenê hêja dikim ez. û Baldar bin em bêjin hej zarokê xwe bin berê Hikmet Tunç ez gelek spas dikim bi dengê te yê xweş bi muzîka te yê xweş te hefteya me xweş kir dawiya me yê heftê xweş derbas kir mala te ava saeta te xweş tu jî karî silavê xwe heke hepê bişênê ji keçika xwe re sibayê mekteb dest pê kê Zelal navê wî jî Zelal ez silava jê re em jî silava jê re dişînin yê ku tevil me seyir dikin temaşê me van tevara yê ji Tirkiyê û yê ji em bêjin Ewropa ji derve. Belê. Tevare silav û Gelek hurmetê spas. xwe ji we re dişînim. Mala te ava saeta te xweş Alî Kil mala te ava saeta te xweş destê te sax be. Belê vê heftê jî me got wekî her tiştê xweş dîsa bernameya me jî bi dawî bû. Vê heftê jî em hatin dawiya bernameya xwe hefteyeke dî mêvan û mijarên cuda dîsa em ê li vê derê bin Xwedê qismet bike. Li xwe baş binêrin hefteya we yî nû dest pê bike xweş bi awayekî xweş dest pê bike û dibistan ser xêrê bin. Sibe ew zarokek werine mektebê bi kêfxweşî herine mektebê ji bo malbata ji bo heme mamosteya li ser xêrê bê bi xêr derbas bê roja we xweş bimêne hefteya we xweş dest pê bike. Yek dakeş bir cabelek Horî perî çavelek Kezî reş porê xelek Me hijme kir pir gelek Yek daket bir cabelek Horî perî çavelek Kezî reş porê xelek Me hijme kir pir gelek Gelo bê ka ew kî bû Nebê yeke botî bû Yan yeke amedî bû Yan jî ew serhedî bû Navile mardînî bû Gelo bê ka ew kî bû Nebê yeke botî bû Yan yeke amedî bû Yan jî ew serhedî bû Navile batmanî bû Navile batmanî bû. Çapûşeng hat bi naze, bêvîn û dilxwaze, bûye teyrekî baze, nizanim çi dixwaze. Çapûşeng hat bi naze, bêvîn û dilxwaze, bûye teyrekî baze, nizanim çi dixwaze. Gelo bê ka ew kî bû, nebê yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, navê Batmanî bû. Gelo bê ka ew kî bû, navê yeke botî bû, yan yeke Amedî bû, yan jî ew Serhedî bû, navê Mardînî bû, navê Batmanî bû. Nabkeve hoy nabkeve tir tirsin deramet keve Nabkeve hoy nabkeve tir tirsin deramet keve Nabkeve hoy.